Evdem û hemû demê we xweş temaşawanê hêja ji çarpar medya rêz û silav em bernameyekî nû da pêşberê we ne. Em hêvîdarin vê bernamê de da ku bikaribin bi hevdorê ku pêkî bernameyekî serkeftê li dar bixînin. Kerema xwe ra temaşawanê hêja nêrînê xwe zêdetir pirsê xwe konkret ji bo mîvanê me jê bikin da ku em bikaribin vê prosesê bi hevdora rê ku pêk birevîne. Temaşawanê hêja hûn dizanin çil sal di ser darbe doze îlonê darbe leşkeriyên faşîst li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê çil sal dem derbas bû. Em ê îro du mîvanê me qedir bilin parêzer siyasetmedar İbrahim Güçlü mamoste verger û mamostetê zimanê Kurdî Vildan Sayîm Tanrıkulu dê mîvanê me bin. Em ê bi hevdûra vê pêvajoyê gengeşî bikin lawazbûna bizava Bakurê Kurdistanê çi astêdayê û çareserî çi ye em çawa dikarin ji vê lawazbûnê bizava Kurd xilas bikin bi hevdûra em ê gengeşî bike. Kekî İbrahim kekê vîlda hûn her du bi xêr hatin ser ser çawa hatin. Gelek spas serkevtî be. Gelek spas kim kekbaran. Serkevtî be kek vîldan bi xêr bê. Serşavê min. Mîvanên ezîz niha em rast dest bi bernameyê bikin ji belkî pişekî 10 deqe jî 15 deqe jî direng me ji ber sedemê teknîkî em lê bûrina xwe ji temaşawanê hêja jî dixwazin. Kekê İbrahim ji kerema xwe ra çil sal derbas bû ser darbeyê leşkerê li Bakurê Kurdistanê biçik derbarê wê ew da têbîniyê xwe nerînê xwe o pêşniyarê ve çi ye ya jî çi qewmê li Bakurê Kurdistanê ev çi sala da çi hate guhartin tesîrê darbeyê leşkerî gelo hîn berdewam e ya jî bi şêwekê dinê li Bakurê Kurdistanê dewam dike keremke. Yani çend tişta divê kam zelal bikinî. Gelek vekiriye ku niha bername da gotiye ku piştî 12 îlonê û lawazbûyîna tevgera Kurd. Goru bîr reya min tevgera Kurd, tevgera netewî ya Bakurê Kurdistanê qesta min ev e tabî ki em navê münaqeşe dikin. Piştî 12 îlonê lawaz nebû. Tevgera netewî ya Bakura Kurdistanê te avabûna xeda lawaz bû. Pişta ev lawazbûyena dom kir. Lê tikarî bêjî ku bi lawazbûyîna xwe konjüktür dest da ku gelek kîtle civak li derdora xwe bigîne hevdû. Tikarî bêjî ku di vê merhelê da jî li hemberî tevgera Bakurê Kurdistanê stratejiyeka pir mezin hate meşandin. Ev stratejiya dewleta Tirk ku ji hundirê tevgera da ji hundirê Kurdan da tevgera netewî ya Kurd lawaz bike ji holê bike tasfiye bike. Ev proje ev stratejiya jî dimeşiya. Lê ji bona ku her çi qas tevgera Bakurê Kurdistanê lawaz avabû bû û lawaz bû fakat konjüktür ev kelecanî tikarî bibêjî ku ev serokatiya wê demê bû sedem ku tevgera netewî ya Kurd pêş bikeve ya jî nîspî xurt xuya bike. Di eslê xwe da tevgera netewî ya Bakurê Kurdistanê hem bi kadroya xwe hem bi avabûyîna xwe hem bi felsefe û fikrê xwe hem bi Kurdistanî bûyîn nebûyîna xwe hem bi tikarî bibêjî ku bi zanyariya xwe lawaz bû. Di şertên nexwezayî da avabû bû. Yani bawer dikim ku pêşê me em ê wana yek û yek li ser aktörê rawestênîn. Yani Parti Demokratik Kurdistana Türkiye, Parti Demokratik Kurdistan ya Doktor Şivan, Riya Azadi, Parti Sosyalisti Kurdistan, Rızgari Ala Rızgari, tikarî bêjî kava û aktörên li Bakurê Kurdistanê çima lawaz bûn, çima şertên xwezayî da ava nebûbûn. Aslında çima
ji kombuyun insane derdora hatibun cem hevdü aslında hüvi avayı ava buyun avi zaten bukur lavaz bu le pişti danzde ilone tevgera Bakure Kurdistan'e hedi hem gredayı lavaz buyun akı karaktera lavaz buyun akı hem ji gredayı stratejiya devlette ya PKK tıkarım bibejim ki tevgera neteve ya Bakura Kurdistan'e tasfiye bu. Jibona ve ke iro li Bakure Kurdistan'e tevgera ki milli tüneye kurub hene insan hene tevgera hene tabii ki insane kurtperver hene dılsoz hene fakat gor sosyoloji ve ilme siyasi ürol Bakure Kurdistan'e tevgereki neteveyi tünneye bi salanacı ezvi tişti dinifsin me gelek cara haval ve demet bejine ki ya parti hayi kurube hayi insane hayi tüne kabul ki na ev tüne buyu tişteki dine mesele kasti bejim jali sosyoloji ve kürani akhuda tevgereki neteveyi Bakura Kurdistan'e tünneye yani çi bu lavaz bu pişti danzde iloneci tıkari bir prani sarokatiya khu bir gelek avan vekir tasfiye bu van dakirin kısmeki van derkedin dervayı velet devj ve khabate berdan dev khabata ve khistini berdan kısmeki vanat hapseda telef bun o en tişteki pir mühim ev ki ev kesek reve biryaj bak tevgera Bakura Kurdistan'ı ratıkırın ev lavaz buyun akha dama berya danzde iloneci famne kirin mesela berya danzde ilonet nav tevgera hamur rekhistına da gelek rakhne ciddi habun fırskireke gelek ciddi habun yani parça buyun nav hak vekeda dedekade da tesadüf ne bu Nav rızgariye da parça buyun tesadüf ne bu? Ya di nav Parti Sosyalist Kurdistan ya di Parti Demokratik Kurdistan'da tesadüf ne bu? Le hazar mukabın peşengen tevgere ye rekhistine Kurdistan'a ev mesela fam nekirin. Jibo ve du hat çebun la ali ki statü pareza bun la ali ki je ev kasek tıkastın ki guhartın çebin ama ev kesek tıkastın guhartın çebinci bixul lavaz bun ji ali ilveke da felsefe da ali zanyariya kuda peyvendiye xuye veke da civate ra gelek lavaz bun ya mesela tişteki bejim Paşa Aziz ser rekhistına bibejime tevgera Bakura Kurdistan'e demek ava bu pişti demek eji Piraniya wana serokatiya tevgere Kurdi ne dizani. Kurdi xandın nivsandına wan tune bu. Hatta tıkari bebeji ki pişti demeke jibo ki Kurdi Kurdistani ne bun? Ji Kurdistani buyine dur ketin. Mesela tevgerde destpeke da greday referanse Kurdi Kurdistani bere bun. Jüve sud verdi girtin. Jüve avve tıkarın le pişti demek ki tişteki usabuku tevgera Bakure Kurdistan'e ya bir grani çetikir ki pişlame ser ve Rabbi sekini dedekade kip riya azadi ekava rekhistine edinci bava kidin edin vek rekhistine Kurdi Kurdistan'ı zedetir tıkari beci ki edin bir nave Sovyeti buyine bir ideolojiye katan ifade kirin. Mesela jibona ve ekeji her küçüğün lavaz bun. Ama de despeke da jiboka tevgere kan bastıkini greday referanse bere bun referanse milli ya dama tevgeren aristokrat en İslami civaki revşenbiri bun ya ji referansa dede koye bun
ya jî referansa Parti Demokratik Kurdistan bûn, hatta Parti Demokratik Kurdistan'a Türkiye bûn ku ev taybetî dibe ki bêşiro vekirin. Mesela dikarî bêjî ku tevger ev lavaz bû yîna ve normal e. Parti Demokratik Kurdistan'a Türkiye ve 5 kesa ava bûye. Naha tevgerekî rizgarî xas ez wana tawanbar nakime. Lê li Bakûra Kurdistanê şert ewse bûn ku Parti Demokratik Kurdistan mi 5 kesa ava bûye. Havallo Parti Demokratik Kurdistan li Türkiye Partiya Doktor Şivan bi 3 kesa ava bûye. Kek İbrahim dengê min tê te. Belê kerem. Ez ji bo kê mijar belav nebe, yani em Parti Demokratik Kurdistan em bêlin piçekî ew ê hûn cenabê we hûn serokê yek ji ala rizgarî bûn. Ala rizgarî piştî berî 12 îlonê wekî veqetandinekê 1970 niha da li ger rizgarê veqete du beş bûn û piştî du beja şûn da ala rizgarê li Bakurê Kurdistanê gelek bi tanzîm dînamîk kete kadê di kadê birasî gelek ew bû xurt bûn. Bu xurtbûna wan teniya duwê demê de çê nebû pişra berîkî 12 îlonê biryarekî giyan merkezî hatibû girtin ki li Başûrê Kurdistanê û Rojhilatê Kurdistanê taybet di hêzê xwe amade bikin bikaribin berovaniya yên dagirkera li Bakurê Kurdistanê jî ew bikin pêş hezirîkî xwe baş bikin. Niha ala rizgarê piştî şikest 12 îlonê darbe askeriyên leşkeriyên faşîst li Bakurê Kurdistanê kim darbe xwe yek ji wana rêxistina ji wan yek ala rizgarê bû. Ala rizgarê gelek bi dilsozê xwe derbasê Rojhilatê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê bû. Di vê demê de em dikarin bêjin di kadê de jî gelek karên aktif jî kirin. Karê aktif kirin di kadê de li gel Parti Demokratik Kurdistan li gel Komala Zehmetkeşanê Kurdistan li gel Yekîtîn Niştimanê Kurdistan di kadê de bûn. Yani bi her şeweyê berê xwedan Kurdistanê. Pekî ev çi sedem çê bû ki ala rizgarê ku ji demakê ji rizgarê veqete hûn jî endamê merkezî sê kes bûn. Cenabê we bû, Kek Halit bû, Xecê bû, hûn her sê kes pêşewaziya bê karê kirin û gelek xurtî bûn derketin. Gelek xurtî derketin û hemû parçekanên Kurdistanê jî ala rizgarê bi rastî deng ji xwe dihanê. Çi bû? Çi sedem bû ala rizgarê piştî 12 îlonê ew xwasa bi hêz derkete li wê derê o sê kes nikaribû bi hevdira hevadengîkî bikin û ev şikestinekî kur destpêkî ala rizgarî xwist piştre zê werim ser cenabê Kek Vildan jî ez ê dada qedayê pirs bikim. Bi kurtayî qasê 5 deqa piştre derbasê Kekê Vildan dibim. Kerem Kekê Kekê Delal. Vakta gazî vê mesele bas dikim ala rizgarî ji navdayê vakta gazî gelemperî analizeke dikime. Yani ez gelek tiştekî bibêjim ku aslında her çıkaz lavaz bun jidder dora hatı bun cem hevdi serakatiyeka tekuz ya jî felsefeki wani Kurt Kurdistani buyine ka wana Kurt'u nebu le serkefti bun. Ala rizgarî jî yek jiwan bû. Vek mi gotî rizgariyê da serokatiya rizgariyê da piranî kesê me divê em vê qebûl bikin ki Kurdî nedizanî. Problemekî mezin bû. Piştî em ji hevdî qetiyan min ew basa kir. Ala rizgarî tevgerekî guhartî xaz bû. Dixwast ku ji niva vîzyoneke derxe meydanê di destpêkê de jî ev vîzyona çêkir. Gelek serkeftî bû. Dikarî bêjî ku li Ewropayê li Rojhilata navîn dikarî bêjî ku li Başûra Kurdistanê Rojhilata Kurdistanê jî xurt bû. Çi bû? Tevgerek tu wextê bi sê kesa nikare bibe tevgerekî têkûz û xurt. Ji bona wêkê di destpêkê da heval divê baş bizanin ku divê pişta hatiye nivîsandin piştî 12 îlonê min gelek vekirî ji serokatiya la gotiye ku divê ku ala rizgarî bibe rêxistin bibe partî fakat serokatiya me li dijî wê derket. Taybetî dij derketin gotin kan partiya ava nakin. Ji bo ku partî demak ava nebû, partiya ava nebû, ev meselekî pir girîng bû vê perspektîvek derdixiste pêşiya me.
Çünkü demek me parti peşniyar kır em partiye ki ava bıkın ya jî demek Rojolata Kurdistanê Başûrê Kurdistanê me dest bi münaqeşe kir me digot ku şertê pir esasî hatine guhartin li Türkiye şert pir hatine guhartin Rojolata navîn hatiye guhartin ev enstrümanek bere me kart danînî piraniye wan hatine guhartin dibe ku di siyasetê û stratejiyê de guhartin çê bibe ama serakatiya ala rızgariye nikarî vî işî bike. Çünkü bu xwe ew qesbû yani ji aliyê din da jî tiştekî bibêjim rast e tevger ala rızgarî di nav cîwanan da nav xandawanan da tikarî bêjî ku rewşenbîrên olî da pêşketibûn ama vek hemû rêxistinê din küraniyeka wana sosyolojik tür nebû. Yani bingê pir girîng bû. Netice serokatî ya jî darek li ser koka xwe şîn dibe. Problema ala rızgarî jî problema tevayî Bakurê Kurdistanê ew bû ku dara wan ji bo ku şîn bibe küraniyeka wana sosyolojik tür nebû. Levra beşekî civatê ra danistandina wan hebû wana beşekî civatê rêxistin kiribûn. Ew rêxistin beşa rêxistinkirî ala rızgarî beşekî afrandarî nebû, üretim nebû. Piraniya wan dijî üretimê bûn. Yani dijî üretim dişitibên ya tirtibêjine. Yani eger ava ji bo me jî ji bo tevgerê din jî derbas dibe. Ji bo vê yani serokatî ala rızgariyê têrê netikir. Hatta dikarim bibêjim ku me gotkan partiya ava nekin. Fakat bi kadroya duyemîn divê ku serokatî fire bibe. Levral hemû alana desthilatdar bûyîn gelek zehmet e. Ji bona wê elbette ki sedemedine ideolojik hebûn. Mesela gelek hevalê me rojolata navîn fam nekirin. Mesela kısmek hevalê me Bekirî gotin ku Yekîtîn Niştimanî Kurdistan ra em pêwendiyê xwe qut bikinî. Gotin ku Mirwê Demê digot ku eger Yekîtîn Niştimanî Kurdistan ra alaxe qut bikin yani hûn dixwazine ku tevgerê wek bi tasfiye bikin. Van negire da niyetê ye. Tamam niyet ava tikare tiştekî dibe. Ama neticede va şartana da ku Mirwê Demê hesap dikir ku em biçînin mixtika badînane ku Parti Demokratik Kurdistan'a Irak'a racı danistandına me hebû çünkü ciyê kemlê bûnî ji bo me derfet pêşiya derfetê me digir. Çûyîn hatin gelek zehmet bû. Ji bona ve Parti Demokratik Kurdistan racı vek bû. Yani divê em bizanî ku ev aslında ala rızgarî rêxistinê din jî wexta gazetînin berçava serkeftî bûn. Ama serkeftiyeka küraniyeka wê tune bû. Vekî serokatiyeka kamil tune bû. Bê tecrübe bûn. İbrahim. Yani me fam netikir ev veka ji bo vê tabi paş eştikarin serva meselam rawestîn. Baş kek İbrahim. Spas ke malatava be piş razê bipirsa Cenab-ı Vecar kedrî bêm serve. Ez niha dixwazim biçim ba pêşîkî Kakvildan tenê dixwazim têbînî ji bo temaşawanê yên çarpal medya ji bêje hevalno temaşawanê hêja me derdime li vê derê darizandina kes heyatî rêxistan mêxistan ne dibe ew tiş bête fêmkirin lê şikestina li Bakurê Kurdistanê lawazbûna bizava Bakurê Kurdistanê heger em bi rastî dernexinin ser zaniyariyê li vê derê dersekî dernexînin li xwe muxkur neyên li Bakurê Kurdistanê têgîştinekî yên millî xetekê millî neteweperwer avakirina zehmetî wî gelek zêde ye ji ber kê hîn jî li Bakurê Kurdistanê kadroyên beriya heştê mixabin serkeşiya bizava Bakurê Kurdistanê gor xwe dikin ji ber vê sedemê divê em vê tiştê baş nirxe bikin û ana gorûjê pirsê xwe kerema xwe ra bike Kakvildan kerem ki hûn darizandin jî tikara bibe darizandin jî tikara bibe yani ew karê me nene ez bo wî awayê dibêjim lê kî çawa dixwaze wisa dikare Kakvildan kerem ki hûn jî
بحثا وی دمی بکن کادر که تیگیشتین لآمده لکردستان لباکور کردستان کادر که تیگیشتین لگل بزاوا باکور کردستان وکیت ین لگال ین دادکادا یکی ایلگال دوی دمی دا پارتی کارکار کردستان یه اصلی اوسا به شوی بو کرم که اون جنابه بچد بجد به مسئله دا gelek spas dikim berê artiştî spas dikim ji bo daweta û bibûre programa berê bê îrada min hin asteng rê nedan ku ez beşdarî programa te berê ku ez dawetkirî bûm bibim bê münasebetê carekî din ji te re ji xebatkarên Çarpelê re û her wisa temaşabiranên bê programê re jî spas bikim rêzên xwe diyar bikim û her wisa ji Kekî İbrahîm re zû baye wisa zindî me xeber nedaye silavên xwe pêşkêş dikim. Niha yani program ez ê ji pajeyekî din bi meseleyê binêrim. Yani nirxandina tevger têgeha tevger berê divê em ewî baş fam bikim. Tevger ji perçeyên pir cuda tê. Tevger ne rêxistinekî tenê ne partiyekî tenê ne tenê partî û rêxistinên siyasî ne her wisa rêxistinên sivîl civatî meslekî û tiştên evana tev têda ne. Ji ber ku programa te li ser 12 Eylûl û qelsbûna tevgera Bakurê Kurdistanê ye ez ê ji wê derê dest pê kim. Lê bi du cümle tenê nirxandinekî giştî ya beriya 12 Eylûlê bikim. Bêguman koka vê tiştê heta destpêka salê sed sala 19 jî dikare here. Lê em hem carî mijara ewkê divê em bikarbin xwe bi hudûd bikin. Ji bo min tevgera Kurdistana Bakur ya ku xwe gihand 12 Eylûlê û piştî wî jî hin akûbet hatin serê wî bi qenaeta min eger şopgirên Doktor Şivan û her wisa Partî Demokratîk Kurdistana Tirkiye a 1965 em wan herdiya derxin beriya 12 Eylûlê darbeyekî din hebû di wê derê darbeyekî xwaribûn hin belavbûn bûbû yani ew tevgerê ku 12 Eylûlê da ji bo Bakurê Kurdistanê em binirxînin hemû ew tevgerên ku piştî 1974 hatine avakirin. Yani xebatê wan ê avabûn heta perçebûn yani duên aberê de ji heftê û çara heta heşteyî yani di nav kîpê da nav me de pir mezin nebe jî heftê û heşta da heftê û niha da hin perçebûn çêbûne ala rizgarî ji rizgarî heftê û heşta da yani rizgarî em heftê û çar heftê û pênc hesab bikin derveyî dedeko yani ez dedeko Partî Demokratîk Kurdistan li Tirkiye û Partî Demokratîk Kurdistana Tirkiye datînim aliyekî. Ew rêxistinên ku em navê wan bidin yani dîsa Partî Demokratîk Kurdistana Tirkiye'ye kîpe Partî Demokratîk Sosyalîsta Tirkiye'ye rizgarî ala rizgarîye kawaye û tekoşîn jî heta vê çaxê bi kîjan çarçevê de meriv di nav tevgera Kurdistanê de hesab bike ew yani pir zelal nîne min kawa jî ji mart ez mewarim. Doğa eger em xwe bi wê tarîxê ve bi hudûd bikin û darba askeriya 1912 Eylûlê 1908 û 40 sal derbas bûye em binirxînin pir baş dinêrin ku dibînin ku û ev tarixa 40 sal jî îspat kiriye ku ew darbe de esasa xwe da li hember tevgerekî nû ya millî û demokratîk yani ez peyva demokratîk jî lê zêde dikim ku dema xuya zaroktiyê dijît în belkî negihîştî bû dema xuya xortaniyê jî eger em wek organîzmeyekî bifikirin bi wî awayî yani hat girtin
اگر ام لیتراتورا سیاسی یا او ریخسترین که من بناف کرد تبا یک بیک ام لی بنیرن ده همو ریخسترا دا از ایمت باش سانم کیت ددکاده باش سانم ما دیگو با فاشیزم تی لی ده عینی وقتی دا بریا 12 ایلیونه کادروین سرکه کیپه جبو پروردین عسکری لجیندن دولتندن دا تنی جبو پرورده عسکری دهاتن شاندن حاضری دهات کرن اوانا جی هبون لی ده هر حالوکاری دا تفگره بگشتی ده بیشم بیا تفگره نتوایی و دموکراتیک یا کردستان باکور ده دما یعنی دما زاروکتی خدا جاری darbe askeri behat kapaltın o tesirin biya beguman gram bun bugün beguman wan tesira le seranseri Türkiye jiçe buye le yani tariha zindana Diyarbakır hatiye nivîsandin ji perspektifên pir ji hevdû cuda ve hatiye nivîsandin ew peyvajo به تایبەتی 3 ساڵên پێشی darbe askerî jarî gelek rêxistinên navnetewî ve hatiye nirxandin tespît hatine kirin hemû tişt nîşan dide ku sedema wekî min binav kir sedema esasî ya ew darbeya askerî şînbûna tevgerekî milli û demokratîk ya li Kurdistana Bakur bû yani tevgerekî ku ber bi xurtbûnê ve dişû ber bi firehbûnê ve dişû ber bi kûrbûnê ve dişû ev ya misalekî ji ew ki internasyonal ez nîşan bidim rêxistina îstixbaratê ya CIA yek ji wan raporên wanê esasî 1947 piştî meşa dirêj ya Mela Mustafa Berzanî piştî tekstûna Komara Kurdistanê ya Rojhilat cara pêşî piştî 32 sala heftê û niha da ew raporê xwe revîze dike tiştên nû dinivîne û cara pêşî li wê derê bala dezgehên Amerîka û dezgehên dewletên Rojava müttefîkên xwe dikşîne ser wê yekê ku li Tirkiye tevgerekî millî û demokratîk heta çep xurt dibe ev ya ji bo yek dewletên yekbûyî Amerîkayê ji bo dinya Gerbê xeterekî mezin e divê ev dinya tedbîrê xwe jî wisa bigire ev ya ne gotinên min in ev ya rapora meha 11 ya 1907 û niha de ku CIA cara pêşî piştî 32 sala guherandiye li wê derê bûye tarîxek bêguman kek vêlda pirsekê min biçûk nabêne de heye kerema xwe ra gotinê xwe ji bîr nekin berdewam bikin dîsa wekî we destnîşan kir li Bakurê Kurdistanê hemû rêxistinên Bakurê Kurdistanê pêşhazirî wan hebû dizanî bûkin darbekê leşkerî tê darbekê faşîst tê û hemû digotin dengê lingê cuntayê tê li Bakurê Kurdistan hemû rêxistin digote gor wî jî pêşhazirî bûye yek ji wana jî kîp bû kîp jî wekî cenabê we destnîşan kir li Filîstînê li hinek cî dina pêşhazirî xwe kirin ki da ku bikaribin bersivekî xurt bidin li Bakurê Kurdistanê pekî baş e yani ew cunta çi bû carkî hate hemûdan berxu û teniya bê tecrübetiya yên bizava Bakurê Kurdistanê de selatdarî bû sedem ya hinek faktorî dinê hebû kerem kin keko ez bêmîdere yani min ji ew kar navneteweyî bêguman di lîteratura siyasî ya navneteweyî de lîteratura peywendiyên navneteweyî yê akademîk de li üniversita û wekî din li ser de yekê gelek lêkolîn çêbûne ez di dünya du kutbî de serokê dünyayekî Gerbê rêxistina wî ya îstixbaratê heftê û niha da çi gotiye
لوما من خواست از بنام بکم بگمان او يعني مجارکی او بخوم مجارکی بسری خویه لی اویاجی نشان ده کو بالا دنیای جی کشاندیه پیشبرچونا تفگرا نتویی و دموکراتیک یا کردستان باکور ده نیو داوی یا سالین هفته ایدا بالا دنیای دکشینه دنیا دخوازه پیلان و پروگرام خو لگورا بیا بکه و ترکیه جی لگورا بیا کریه ترکیه جی لگورا بیا کریه و 12 ایلون هاتیه از بحثا 650,000 انسان این که هاتنه گرتن بنچاف چند کسی که هاتنه ایدام کرن دوی وان سالین پیشیده فلان از وان تشتاداتین مالیه لی من تثبیت کی کرد اف تفگر کی فرح بو تفگر با مستیا هبو تفگر کارکرا هبو تفگر جنا هبو تفگر کلتوری هبو تفگر کلتوری هبو و ریخستن و پارتیین سیاسی هبو سه پارتیین حتی 1978 حتی کو پکک آبا به سه پارتیین خودی پروگرام سیاسی هبون خودی بونا پروگرام سیاسی تیوی معنی کو بکی معنی سه هفت ویزیون هبون سه هفت استراتژی هبون سه هفت کورایی هبون دی وکی دنجی وکی که ابراهیم بحث کرد تفگر هبون لسر هن پرنسیبا ده هفت کربون ویزیونه کی پر استراتژیه کی ویزیونه کی پر زلال هین ناتبو تثبیت کرن دوی روشه دا وکی منگو داربه هات 12 ایلون 1908 از وکی شخص به چاقه لبیرودی بو یعنی 3 ماه 4 ماه بریاوی نه استنی چند حباله منه دنجی بریا 12 ایلون جبو کو جزای ما هبو یا جی جزا هات بو برین یا جی المدگریان جاری پارتیه و اما هات بون شانتن دیارا پارتیه اما هات بون شانتن و لوی داره بون لوی داره ام ما خبر گرد پشتی 12 ایلونه 3 سال پیشی وقت عمله بنیرن همو تفگر کردستان باکور جه 1908 حتی 1983 با هوا یکی جهاف کتن هنک به خسارتین کم هنک کورتر و فرهتر جهاف کتن جهر جهاف کتنک بخورا قلسیه کتینه او ده ترمینولوژی سیاسی ده جانا دبیجن ام هوری خو امی پاکش بکن ام نزانم امی خورتر ببن اف پرچبون او ما خورتر بکه راستی اجیانه تشتکیدن نشانه مده هر پرچبونک لکردستان سوریه یا لسوریه لدربه کردستان باکور لباشور ده ناف تفگر ریخستن جدای کردستان باکور در چه بو دو سدمن به قناعت همین اساسی بو یک کادروین سرکه کادروین پیشنگ یه وان تفگره براستی ده پیوندی خوی ناب نتوهی ده به تجربه بون دو هنجوان کادروین جی ده این وقتی ده خودی ویزیونکی فره ویزیونکی باوریه کی خورد آف فکری ناتبون خملاندن اویا فاکتورین هندوری بون که نکاره بون ریخستنا خواه در روشکی وانی ده کادروین خواه ریخستنا خواه لگورا روشا نو جنوبه را ارگانیزه بکن فاکتورا دودیا دستین دو جمله کرده لدربه ناف پیوندین ناف نتوهی ده دستین ندوستین کرده ام بیشت یعنی لبر از کارم پارتیا کمونیستا سوریه و پارتیا کمونیستا عراقی و از کارم فلسطینیا و از کارم دولتا تبا او بکر بنا چیروکین پردریشن از بخو هین بریا هشته ایجی لبیروده
وقت ترجمان مثلا از بشتری جوینا بومه ترجمان هوالین خوی ریببر از بومه از آنم مثلا جبو رحمتی کک عمر فرانکس چی دگو چوا پارتیا کی ناوی پارتی کارکری کردستانه و سروکیوی آقای کیه دیپلماتین دولتین سوسیالیست جی بیاد گوتن هن فلسطینی جی بیاد گوتن پارتیا سوری جی بیاد گوتن و وانا تب بلگنه نه اوکن اوانا دستین که دریجی ناو ریخستنین کردستان باکور در روشا ملتجیتیه دا در روشا کوچپریه دا درکتن پیشیامه لوما بله باشه که ویلان گلک سپاس که مالا تا به یک از بیت شیخ یعنی جمله خو خلاص بکم از عطبم داوی یعنی به ویراتم گوتبو یعنی تیگه ها تفگر تیگه ها کی پرفره ها ناویدا گلک فاکتور هنه گلک عنصر هنه و لوماجی از وکی شخص وکی بیلدان سایم تانو کرو از نوع اکتیف سیاست ناکم یعنی پشتگیری پاکمه جبو یعنی پارتی کی کو از کار بکم پارتی لگالن از نکارم ببم اندامی وان لوما لی از پشتگیری پاکمه اکتیف سیاست من آنجا خو خواسته دوی بیزانین کو تفگر ده معنا ریخستنین جدای کردستان باکور ده قلس بویه لی تفگر اکی پرفره یا گلیری بی ریخستن هیه لو ماجی اف هر دو وکی پارادوکس اکی خویا ببجی بقناعتا من تفگر ملی یا کردستان باکور جه 1908 فرهتره خورتره لی مالسف چه ده شخص یک ریخستنه دا عنصر جدای اجباتا کردستانه دا چیزی ده معنا ملی سیوانه کی ملی یا او که دا مخابن خودی ریخستن و ایراده کی سیاسیه خورت نینه کلسیه هری مزن بقناعتا من اوه یانا جه 1900 چاوکو ککی ابراهیم گو پارتی دموکراتیک کردستان ترکیه آلی 5 کسا ها تابا کرن ام باش زانن خورتین سالین هفته بون یعنی جوانا دو گوتم کرچی ککی ابراهیم جی یک جوانا دست بکا سالین هفته دا به پیچیا به هجمارا نشان دادن ایرو نه اوسایه لکردستان باکور گلک انسان ده حزره ناسنامه خویا ملی و پاتی خودانه ده مالسف ادیا ده معنا ملی ده نه به لایق خودی ریخستنه کی خورته ده پرسیده از لبر گوتنی خو داویتینو سپاس که ایلان گلک پرسنن امام پرساد از برهفت کم یک پشت رازی جنابی و هر دیگه بکم نه پرسن ین کنکرت دو پرس کنکرت از دخوازم اما راست جه که ابراهیم بکم جبه که راست پرس جه که ابراهیم هاتی کرن یک جه دارا ارسون مز پرس یکمین باور کم من گوتنی خدا برسداوی ده پیدوی کنه ین پرسا که ابراهیم مالایت آزان دادد بیم پیچک بیدک بگو اوای دنگی ایچو دبی جناب و د سوسیالیزم سوویت و سوریه کشف کرد او یک دبیجم دوای کک فایک تونشتان پرسکی ویه دبی کک ابراهیم کرم خو لیکیداسیون 1978 و رولا یکیتی و نجمتین شهید نجمتین بیکا چبو شهید سرزیده دکم çünkü şehit kurdukları yen siyami kek İbrahim vallahi hem pers botate begave Sarçalan ama hediye yek biçin başladı be bale hazık tamam hazık not bugün hazık em yek em biçin ve çare du persati avana berse be pişrame darvaze persedin abi gerek kek yani yek az bin nerina kak vildan raname li Bakuriye Kurdistanê gelek kurtperver hene hebûna gelek kurtperveran
gelek kuruban ne ve mane bi mana sosyoloji u ilma siyasi tevgereki neteveyiye. Kasta min ev bu. Tevgera neteveyi kasta min eve ki nav halkı da hevi be devlete zore bide devlete devlet güh bidevi dünya güh bidevi ve harekete jibona ve ke berya danzde ilone kurda gühdü da ve tevgere dünya gühdü da ve tevgere utikari bibeji ki hamu rojolata navin gühdü dayı jibo çiz bo ki tevgere kan netevi habu neteveyi habu yani mesela riyazadi kipe dede kader rızgari ala rızgari ne bu yekev dudu havanno deve kamedin jeberexe xarab kini deve kam baş bizanı ki van ne xarabe em insane serkefti buni İbrahim Güçlü 19 saliye 20 saliye katiye nav tevgere tujî cenab-ı tejî cenab-ı kekvildan jî û em gelek insane cihatînî fakat be em baş bizanin ki tevgera Bakurê Kurdistanê rojak ava bû yek nabe rexistina nebêjim tevayat bêjime me digot ki em ê devletekê ava kinî rexistina me ji bo wê ne amade bû serokatiya me ji bo wê ne amade bû mecliye me ji bo wê ne amade bû kekvildan dibe vizyona me vizyona devlet bûyînê tu nebû me devlet nas netikir em ê devleteke çawa ava bikinî me ev tişta nedizdan kekvildan tiştek az li wir dest pê bikin pir rastgotine Kek Ömer Çetin Ağaye ji partiyeka komünîst ra serokatiyê dike va tiştekî xuzayî neye hevalno problema Bakurê Kurdistanê ev e ha neve mane ku Kek Ömer ya jî Ağak ya jî şêxek nabe sosyalîst fakat tiştê ne anormal ev e ku dibe ki Kek Ömer ji bo ku tevgera aristokrat ya destpêka sed salan bîstan ya Şeyh Said Efendi ya İsa Nuri Paşa ya Seyit Rıza Eddin bişopandana ji bo ve em tu vekte xudiye ve vizyone nebun danzde îlone jî sedem besem Kurd nebûnî tabii ki ji bo ku danzde îlone amade bibe PKK karat gelek rexistinê radikal bi karanîn hatta tikarî bibêje ku ji bo ku PKK nikarîn ku Kurd tevgera Kurd tasfiye bikin danzde îlone hat em pirsekî vî awayî bipirsênî gelo danzde îlon nebe tevgera Kurd çi tibû ez dibe me danzde îlonê jî nebiya rewşa tevgera Bakura Kurdistanê tabi vek îro netibû feqet ji vê jî pir baştir netibû dibe em baş bizanin ku berê danzde îlonê zemînê da vekik heye ez baş dizanim ku tevgera kîp KDP veke kîpû dede kade tevgerekî millî bû fakat dibe em kabul bikin ki piştî demeke millî bûyîn çi ye ji millî bûyînê derkez zêdetir bû Sovyetî plan projexe gor vê çêkirin hevalê me riya azadî piraniya wan Türkiyevî bûn tamam em jî radikal bûnî lê aslında farka me wan jî tu nebû em jî girêdayî sosyalizma klasîka navnetewî bûnî ji bo neveyeke divê ku niha em ba tiştana baş bikarim şirove bikinî eger em vana şirove nekin ya jî faşîzm niha me tespît kiriye faşîzm vê ya rexistinê Kurdistanê çi tedbîrê bigirine di wir da problemek heye me rêka şaş li meşan riya ki me şaş meşandî li pêşiyê faşîzmê nikare tedbîrê bigire me Türkiye nas nekir
ایروژی ام دبینیم که هین ترکیه من ناس نکریه من دنیا ناس نکریه روجلات ناوین ناس نکریه من خشبان da روجا başura Kürdistan'e aslında başura Kürdistan'e tevgere ki 100 sala bu le em tişte gidin bunu Türkiye ne Irak bu Türkiye ne Suriye bu Türkiye ne İran bu me ev vak teferruat kabul tıkırın nerine me geçti ha bun fakat siyaset nerine geçtiğine. Asıl siyaset evet ki tü nerine ki tijiyane da siyaset da tıkari proje bir. Jibona ve ki ya tüve deme da greday mesele ke sedeme ke dede kade neziki PKK'ye pardon Yekit'in İçtimai Kürdistan'a am neziki Yekit'in İçtimai Kürdistan'ın grubun hana neziki Parti Demokratik Kürdistan'ın ama vana ham tıştana ve kuntu fikrin jibo projek mezin metfikri kame devlete ki ababikin ne bu roja ne bu ki neziki kebu çava bu bu mesela dede kadeli diji Parti Demokratik Kürdistan'a Irak'a sekini Barzani sekini İran ha münakaşa tıkın tibinli ki gelek havalevan tibinli ki ve bemanaye ama müthişte gidin değil rojulatan avinda aslında tevgara Bakuriye Kürdistan'e dışıbe ket zani dışıbe Yekit'in İçtimai Kürdistan jiboçı dışıbe netiben em tevgere ideolojiyi bunun bak tevgere ideolojiye tevgeren cibaki, tevgeren milli, en sosyolojik, kokavan, Kur'aniyavan hevdu cüdaye. Mesela tıkari bej ki tevgera kipe bir riya şivan tam tevgereki ideolojik bu. Lepişti şivan kak Ömer Çetin bu avaki din hasta bıka kanala kadın ama tişteki usa bu ki Avkas dervada kadro hatın ki dede kade veceren neziki ve kekirin Sovyet ekirin gelek ideolojik bu. Riyazati zaten serida ideolojik he. Kürdistan buyun ve her demme bir münakaşa bu. Peki Jaliyedin Parti Demokratik Kürdistan'a Türkiye bir kayıt şart havaltiya veke tikir Parti Demokratik Kürdistan'a Irak'a tikir xapeşne tıkız evcid bin tesira civane vancid bin tesira me ideolojiden ben av partiyacı bu partiye ka ideolojik kukava bu ha bana tişte duvaktalın dineri tişte pozitifin ama asıl tişte ki tevgerci biniye tevgerci kolandi evin dibe ki emedin de serbe mesele bir sekini mesela Hazar Nasud hafti 80'da ise mesela Hazar Nasud hafti 80'da Yekit'in İçtimai Kürdistan Parti Demokratik Kürdistan mıntıka Betü Şababe Hakkariye şerrektir. Dede kadeh bir kayı şart got Parti Demokratik Kürdistan nanna ve pervere kevne pereste havale emperyalizmi Yekit'in İçtimai Kürdistan Kek İbrahim bu borinde ben car cara dakhala be kuch belki mijar bilav de tabii karamke ta karamke naha emnir kandına ki yen hafte naha yen Yekit'in İçtimai Kürdistan qiyada muvaqqat münakaşa ke brasiyam jibin ev dernak ve jibin dernak çünkü vakti o hayır ona şurovanak mı bele Greday tevgera mantıka tevgera mecbo şurova bikim enstrüman vaktilme ye naha yemin konkret yetiş az xwazım ya ji tamaşavanı mecid xwazın ye ev ون درجه یکمین ده برپرسیارنی بزاوا لباکری کردستان یک جوانانه ونج عالی خدا سدم تکشون نرخاندن کی گورخو بیژن دی باشتر به یعنی یه دونه tamam muhakkak tekşuname ya ji lavazbuna ala rızgarı parçayı ki tevgara bakuri Kurdistan'ı o bir şekilde hoş ver bir sedem em yek nekin tamam gelen peri bir şey münakaşa etken yani wan persada eğer konkret bersi beden hem baştır da ben yeni duyamıcı Persa gidin eşi ez duazım cenabı ve perspekim o usa berdavam bekin tekrar binabe gidin emjera teşhid bejin dibejin biraz İbrahim Güçlü Türkiye goti İbrahim Güçlü ra pers bekin
ala rizgarê dusut heb peşmergê wê li başêrê Kurdistanê hebû. Çima cenabê wa wê çaxê ew dusut heb peşmergê xwe berdan çûn ew ê derbazê Sûriyê bûn, çima li gel wan nebûn? Pirsekê ji wisa heye. Pardon, mi tam fam nekir. Pardon. Bi navê teşî ez bêjim, dibe Birêz İbrahim Güçlüye ji wî pirs bikin dibêje, dibe dusut peşmergê ala rizgarê li başêrê Kurdistanê dama hebû. Boçê ew wan dusut heb peşmergê xwe terk kirin û çûnin berê xwe danin Şamê. Sedemê wî çi ye? O dibêje pirsekî din ji bi wî re dibe li gorê vê têgihiştinê mantıqê da ve bingeha rastiya kêknakokê heye, ev nakokî jî li xwe mikur hatine ya jî bi zava Kurd li Bakurê Kurdistan an nehatin. Ew jî pirsekî ji kek dara hatibû kirin. Kerem kekekî İbrahim. Keko. Bir defa havale ki. Derbasi başvura Kurdistan'e bu ne? Hemû bi planê min derbas bûne. Araç, gereç, derbas bûyîna wan min plan kiriye. Havale din kadroya duyemin plan kirine, havale din ji me re alîkarî kiriye. Mesele ez vê dibêjime. Dema ku tu bibêjî ku di nav me da li başûra Kurdistanê di sala 1981-82 da münaqeşekî pir girîng çêbû. Hevala me xecê gelek Bekirî got ku divê ku em pêwendiyê xwe Yekîtî Niştimanî Kurdistan qut bikinîn. Yekîtî Niştimanî Kurdistan hevkarên dijminê Kurda ye. Me jî vê demê digot işte problem di vir dane. Me digot ku tamam me prensîbin tespît kirine. Nane ez warke pirs nate fêm kirin. Ya jî min şaşkota ez carkê dinê bixwînim pirs yani pirsa yani heta mümkün be em min nava bikarînin ne ji berkî cenabê Hecê li vê derê amade ne. Eger li vê derê amade bine karî bû rasarasnavê jî bikarbînin yani hûn tê gihîştî danin di wê warî de ji ber ke naxwazim ew. Ama neticede ve ala rizgarî münaqeşe kir. Şahs jî têne nav tên. Belê kek İbrahim. Me kevira münaqeşe nekir. Hecê kevira münaqeşe nekir. Me bevra münaqeşe kir. Kek İbrahim pirs ew bû dibêje ki di wê demê da cenabê we jî dest nîşan dike dibe ki hûn dibêjin ki min bi xwe organize kir ewana derbazê Başêrê Kurdistanê bû du hevalê dinê jî her yek berpirsiyarî wî hebû tu îtirazê kim tune ji wan tişera teniya pirs dibêje ki ew kas hêzê we li wê derê amade bûn ewan kesa çûbûn ji bo mirinê li wê derê ji bo Kurdistanekî azad û serbixa çûbû wê derê wekî dinê tu evê wan tu nebû başê dibe win çima cenabê we çima ew jî demekî hatin Başêrê Kurdistanê çima wan dusut kes peşmergeyê xwe li wê derê hiç we berî Xuda Sûriye evî pirsa wan heye. Kerem kekek. Hayır efendim. Av havanla işte mesele dur daye. Me beriya xane daye. Problem ev bu ku li Başûra Kurdistanê kısmek haval dibêjine ya. Ji bo tevgera ala rizgarî bes li Başûrê Kurdistanê nebû. Tersine li Başûra Kurdistanê tevgera ala rizgarî karekî pir zêde bike tu nebû. Ji dervayî ve tevgera me li Filîstînê hebû, Rojava Kurdistanê hebû, li Sûriye hebû, li Ewropê hebû, li Tirkiye hebû. Piştî 12 îlonê ev veka kadroyên duyemîn yani komîta heraman û min organize kirine. û tu zenne hevalekî me hepsê de bû xecê li Başûra Kurdistanê bû. Li Başûrê Kurdistanê rabûn rûndiştin çi biye? Yani li wir rûndiştine li wir tevger idare kirin çünkü problema mezin li wir çi bû? Problem li wir zaten tevgerekî tasfiye di nav ala rizgarî da dest pê kir. Gotin kan pêwendiyê xew û Yekîtî Niştimanî Kurdistan qut bikinî. Ji bo wê em dibe ku her kesek ji vir biçe. Niha ji bona wê ke eger ez jî li Başûra Kurdistanê bîm ha wê demê li Ewropê tevgera me bi rêvanet çû li welêt li bi rêvanet çû çünkü hevalê me li dervayî welêt serokatiyê da bûn piştî 12 îlonê rêxistinekî nû ava bû me ji nû var rêxistin rêorganize kir ew rêxistin min dibin serokatiya min da
ve komiten haramiye ala rızgariye bun. Jibona veke le başura Kurdistan'e runuştin karık ne bu? Lüvür mayınamın tü probleme gibi tün ne bu? Jibo ve ava vekike manipülasyona ke problema esası eve. Jibo ki tevgerle her cibe organize kirin. Despek adamı gotu bu ki debe ki em rexistini ava bikini endamen komite harami en ala rızgari prani hiç olmasa vana bikini endame komite merkezi. Levra havala kime ta hapse daye. Havala kameci başura Kurdistan'e lever runuştine insan için evra tamam bavaki perverde tibine peki me bir yara şerret çektari jine daye jüvür nene şerret çektari jinakine jibona veye ki tevger dibe ku bimeşe jibo veje ev tevgera hazar mukabın jibo ve zaten naz ve probleme münakaşet kime ala rızgari otomatikmen pişti dans değil o ne ve hamu avayan bir rahata giredan yani de hündür da rekhistin bir rahata giredan komite haram bir rahatın giredan jünü vavak bu çünkü mesela böyle beriye dans değil o ne bir yer gırtı bu ki bu perverde bu yine hem havala bir şeyini pişti dans değil o ne gerek kadroçun eve deme sarokati havala me le Suriye bu ama havala me pişti dans değil o ne hatta Türkiye Avçu başura Kürdistan'e az nahar ve muhasebe nakme eğer mesele bak az ve muhasebe nakme bu çın nakme çünkü pişti dans değil o ne havalar Suriye jmira telefon kırne yaji havalar jmira hatiye gotiye ki deve ki derkebi darvayı velet havale velet jmira gotine deve ki am bekri tişti bejini İbrahim Güçlüler dernek eti rekhistin jnuva vakriye eğer az derket ama ev havale çünkü başura Kürdistan'a despek eda hamu tahatın gırtın yaji bir tonan ev havale başura Kürdistan'a çeke van deve ki bigen vana ev na organize bun yaji bava kidin vakta ki kare çapemeni min meşam jibo ve vakta kazılı lice kare çapemeni bimeşinim lüvür merkezeke navandaka çapemeni çekim gelo ve demet tu çavat kari vakti jibo ve mesele aji tebejime ki le başura Kürdistan le ciyek haval navzan tujala tebejin levir karaki mey pir zede tünne bu du havale melur bun havale me sarokati lur bun endame komite lur bun ama havala aynı vakte da khastın ki vakti be jibo ve mesele çiye tabii ki emtikali muhasebe İbrahim Güçlücü bikini herkes ki bikini. Bale. Ve da problem tüne. Ama probleme ki ciddiye. Estibecime ki sarokatiye kurda derme çatma bu. Amci dahil. Rızgarici dahil. Kip dedekadeci dahil. Yani Parti Demokratik Kürdistan'a Türkiye insanlıkta kip dedekade de be ideolog. Yani belki bazı cemmetüne ama yaji jidarvada gelek insan dışına bu keratibine idolo. Jibo ve tişteki bejim. Problem ama. Afgara bakura Kürdistan'e. Herkes bir kadini müebbebi. Problema ciddi eve. Ama no. Problem teferruat neye? Jibo ve astebejime ki euro tevgara ki bereji lavaz bu. Ama havale medat nerine ki usahaya ki tevgara bakuriye Kürdistan'e eğer dal değil o ne biya devlet u şoraş etkiri. Na tişteki usatı ne? Hacı tebejime ki parametre destemi da dertke meydana ki şansevan bir çekidin ha bu fakat zede şansına bu avkas bu çünkü sarokatya bakuriye Kürdistan'e kapasite vana tecrübe vana avkas. Keki İbrahim vakti meheye kerema kura em hevdu gudarı beken vakti ve heye azidi sabe gerif sarva yani bunu caredini bunu ev beken le yemen tikamen cenab-ı vecce keki vildanji eve pırsen ki tetkim konkret bersive van pırsa beden
yani neha ez dikarim le xwe hazir û kekekî İbrahim di warê ew da ew pirsê em ji wê derê dest pê bikin hazir biçim ba kek vildan lê pirsê henda xwe kerime xwe ra not bikin kekê İbrahim heger Allah rizgarê bo pêşhazirî ki yên şerê çekdarî ya jî difaha Bakurê Kurdistanê nebû çi karê dusut kes sêset kes insan berê xuda çiyayê Kurdistanê li wê derê ji bo çi perwerde dibû yani sedem çi bû ev fantaziyekê ya tiştekî dinê ye ew henda xwe not bikin ez çim ba kek vildan bo cenabê we jî pirs tên pirsên xweş tên kek Raşîdê Azarê dibe çawa kesekî ji Çîna burjuvazî dikare bibe rêberê hereketekî bo kek Omer dibêje yê dinê carkê dinê yekê dinê jî ez bawer dikim pirs kiribû ez hez dikim wana jî ew bînim kek Hüsamettin Acar jî heman demê de aynî pirsê kiriye çawa dibe Partiya Bakurê Kurdistanê ne ew pirsekî dinê de piçekî şîrove ye em wî bêle niha kek fayk carkê dinê dibêje Sirexisina Kurdî ya serokatiye wî ku axa be şaşe an ku navên wî kîp be şaşe pirsa min ji kek vildan re kerek kek vildan gelek spas kek baran yani noha gelek tiş hatin gotun taybeti kek İbrahim yani tişte olsa yani hem destpêkê da hem jî yani piştîban pirsa jî hin tişta binav kir ku yani bi qenaeta min alaka wan bi realîta ew kê tune ye yani kek İbrahim parîkî jî bi Swêdî dibêjin eftir konstrüksiyon yani meriv dûr e hin tişta difikire wekî ku wê çaxê ew dema ku tarîxa ku bihûriye wekî ku wê demê qewmiye wisa tehlîl dike ama rastiya jiyanê ne wisa ye yani ez jî zanim kek İbrahim jî zane ê ku kêm zêde divan çil sala da bi siyaseta Kurdistana Bakur re mijûr bûne herkes van tişta zane niha min navê kek Ömerê Rehmetî min tenê min du numûneyê müdaxeleyê derva min da du numûne çima yek mesela rapora CIAyê bû a dudiya wexta tevgera Kurd derket derve çawa ew dikirin yani tiştê ku tiştê afakî tiştê xeyalî nînin tiştê ku ez bi xwe dîrek şahid bûme û min bersîva wan daye min li Sûriye jî li Beyrûdê jî ê ku ji min wê pirsê kirine ya jî xwestina analîzekî wisa bikin yani min bersîva wan daye ev ya ji alî ehlaqî jî ji alî fikrî jî ji alî însanî jî pir di ciyê xwe daye û yani kek Ömer Çetin di tarîxa me ya nêzik de yek ji wan organîzatörên sereke bû ez li wê baweriyê de me neko min wê mîsalê ji bo destên ji derbeyê me çawa dixwestin bikevin nav rêxistinên ew kê min da yana qet ew tune programa ku kek Ömer Çetin piştî Doktor Şivan wan heftê çara da carekî din reorganîze kirin madda dudiya Kurdistanekî serbixwe û yekgirtiye û lê gava pêşî de avakirina dewletekî serbixwe ya li Kurdistana Bakur e stratejiye ev e navê partiyê madda yekeme a dudiya madda dudiya jî armanca vîzyona partiyê ye dûra tarîx û tiştê din falan jî hem bi Kurdî hem bi ew orijinal programa partiyê de heye çima Partiya Karkerê Kurdistan ihtimalek mezine jî ew kê weciz girtin û dûra ez zanim ku yani ew nav hefte û hefte da dakirin sedema xweyrandina ew kê operasyonekî li ember partiyê bû yana heftê şeşa navê partiyê Partiya Şoreşgera Neteweyî ya Kurdistan e û dûra pêla ew kê fikrî ya sosyalîzmê li seranserê dunyayê nayê înkar kirin ew kê jî binêrin yani ew tesîr di Partî Demokratîk Kurdistana Iraqê da dawiya salên şêstî jî heye programa Partî Demokratîk Kurdistan komîta muwaqqat em herin programa heftê hefta binêrin ev tesîr hene ev hatin çûyînên îdeolojîk yê ew kê seranserê dunyayê do hebû îro heye ev ê sibê jî heye
هبه يعني فكر و بيلن فكري ين مروفاهية بحدود تايبتي و ناين سينور كرن لي بوليتيكا بخو بوليتيكاي براتيك بروشن كونكريت روشن بربچابره تين گریدان لما تحديد وتشنكو كاكي إبراهيم قوتيه قالك تيجاها بكارتينا ليه وقتا دور تي سروي يعني هركس بسوج بو لو ما جي استيدا بوم ليه وقتا برستي لسر برسكي كونكريت دوينا من فيا كريا تشتدن نبون اي باشا ويدا دبي مثلا ازجي كاكي إبراهيم بپرسم كيجان فرق فكري ایدئولوژیک ویزیونر نابرا رزگاری آلا رزگاری یکیتیا سوسیالیست هفگرتن باکور هفگرتن دکاپه حق پارده ده هبو که یعنی کک ابراهیم دنا وان هبو پارتیا داجی سیاست کریه ویده می وکی کرده که کادروی که یاجی کادروی که برده خورته که 18 سالی ایرو دوی انباوه که اخنا بکن از بکاربن بیجم کو از وقت بیلدان تانو کلو دوی بکاربن بیجم کو من اویا کریه تشتی کو شاشن اون دوی از بناب بکم همیا تیخم ناف توربه یکی و دورا بیجم کو والا از جی دنابوی توربه دابوم لی وقتا دور بی سر من کرنک من یا جی فکرکی من رخنا بی کرن بیدمیشی از بیجم کو نا من بیا کریه ببي اسلوب مناقشه قناعه من ام نكارن اناليزكي بسروبر اناليزكي باش در خلوته كاك ابراهيم بخو جوكو يعني على رزقاري دخس من دخس ام ببن بارتي لنبول اي باشا حوالي نخواستن كاك ابراهيم بخو يعني نكاربو يكتيا سوسياليست وقت اباكر على رزقاري پشت يجي ابو ایکو آلارزگاری حرکت کرد نکار بو پارتیا کی آبام که پروگرام کی دینه او لگوراوی ویژونه کی ملی و کی کو ایرو ده فکره اما از باش سالم کو که ابراهیم 1980 اوصل ند فکری لو ماجی نابی رخصناوی ده نتنی یعنی ویژن و پرسپکتیف او که ده سالین نتنی ده سالین هفته ایدا داویا سالین هفته ایدا چپ بو 88 داشی چپ بو ناوی رخصتری بخو یکتیا سوسیالیست هیا دست پیکا سالین نوتی دا هنتش ناتنه گو هراندن باشه سرسری من سرشاوه من اگر از تکچونا تفگرا یا قلسبونا تکچونا کیزان صفاتی امنی بکن بلا بکن فرق ناکه ده سوسیالیزمی دا ببینم دوی وی شاقه از آنالیزا سوسیالیستی خواه یا سالین هفته ایجی محاسبه بکم محاسبه که از بخود دوی بکم که شونا منا ایدئولوژیک شونا منا فکری یا ایرو دوی او به امزانن ده سالا یعنی آلا رزگاری تفگره که پر نزیک هم ده سویا شخصی دا هم سویا ریخستانی دا یکتی نشتمانی کردستانی بویه به آلیکاریا یکتیر نشتمان کردستان و مام جلال گلک پیوندی نابرا کک ابراهیم رحمتی نجمتی بیوک قایا عبدالله اوجلان چه بونه بانا ده بلگین تاریخ دا بانا هنه وقتا بان تشتا تبا امدین نالیه کی و هر کس را بیجم که هر کس غلطی کریه والا مجی کریه از ببه اوکی زیده نبارم آدو دیا نها تفگرا کردستان باکور دیسا از دوباره دکم از جه هفته و چرا حتی هشته حساب دکم دوی او که دا بگو من یعنی تاریخ هایی هیا پاشی یعنی پاشا روشاوی هیا یعنی فکر هنه انسان هنه جه چلو نها تفگرا چلو نها یا گرتر از چلو نها معرف کاره دست بکه اوانا همور دستر سرار سر چاوا لی چل ساله داوی 1980 حتی ایرو چل دربه ورد چه هندره ورد وقتا ام آنالیزه کی بکن جاره کی هشمندیا کرد بونه
ku bingeha tevgerekî millî ye hişmendiya Kurdbûnê teng nebuye firehtir bûye ev ya divê em ew bikin yani ev münaqeşa li ser HDP carna tê kirin yani herkes zane yani sadî not û pêncê yên raya xwe didin HDP normal xwe stratejiya wan yani de seviya şahsî da Türkiye'yi bûn bejî Türkiye'yi bûn Türkiyecîlik bejî de evka xwe da ruhê xwe da hişmendiya xwe da Kurdin bi Kurdbûna xwe şiyar bûne o zaman lê helbestê wan ew kêwan helbestê wan Keki billah. Ez dikarim can müdahale bikim ev persane bu vakt gire beden keki ev perseki min şaşfem kırbu eva aslı xo nerini ki gotubu jber mesela pranem nerine nakuyunu yani neku rezemel hamu nerine heye sersera le benda persana de bejin ki kek Raşid Azar de beje ne persamın duvarı evda yeki temsilkali burjuvazi milli nikarabe ve yen sarokeyen partiki sosyalist ew jî dikarabe be lê ê sosyalist jê dikarabe be yên hereketeke millî jê dikarabe be ew dünyada ew bî heye em lêborina xwe ji kek belê îjarê kek Mehmet Hüseyin Aksaç heye divê kek bildan hûn ji bo pêkanîn û cibîcîkirina programa partiya xwe amade bûn wê demê da ناكي مسي ما بربو من بحث ويكر من بحث ويكر حشتي دوديا دا من لوما من يعني حشتي دوديا دا بوندو فرشه بله يعني بينج اندامي كوميته مركزي لآلية كيمان بينج اندامي كوميته مركزي لآلية كيدن ما يعني او مناقشه نابرا مدى او بو هات حشتي سوسيدا پیشنگ ابا دورana peşengede haşta da perşebun çevun. Pişti viyen kadroyen nav peşenge nav aliyeden serbukaji yek buna bakırın. Bu yavayı be evkeki meşiya problem vakta mirov ve tarihi dönerxine deve ligor gotin kirin u rewşa wê demê binirxîne. Neko ez îro niha yani bi zanîn, bi tecrübe û bi rewş û bi îmkanên îro ez eger rewşa 1980 ew bikim şaşî û rastiyê wî bixwazim analîz bikim ez ê nikaribim netîceyên rast ji bo pêwîstiyên îro jî derxim pêşiya xwe û bikaribim di nav tevgera neteweyî û demokratîk ya Kurdistana Bakur de aksiyoner bim. Wê demê em yani bi wî awayî tenê reaksiyon derdikeve. Reaksiyona êdî em bêjin lawaz bû têk çû nekamil bû her tiştê xwe em li wê derê bi mêjiyê îro bi vîzyona îro ew bikin wê demê em nikarin pêşiya xwe ya îro jî bi rehatî berkin û tevgera neteweyî û demokratîk re parîtî bi kêrhatî bin. Pirsa yani kek Hüseyin bi wî awayî dixwazim mesela ez bixwe civînekî me li Beyrûdê bi sedî zêdetir endam û endamên çend endamên Komîteya Merkezî bûne yek endamê Komîteya Merkezî yek endam ama êdî wê tiştê nekirine bixwe gotiye me di programa xwe da nivîsandibû lê em li gora wê tiştê ne hazir bûn esas ji bo ku moda bû me nivîsandibû şerê çekdarî û hastî ama seda endamên partiyê jî îtiraz kirin gotin yani webê programê aniyê daye me
ما لگورا به پروگرامه ام کتنه ناف تفجرکی و يعني مناقشه يواني دحمو غير خصنا دار چه بونه دوی مسئله داجی ام ایرو مناقشه کی اوبجکتیف یا آواکار بریبه ببین آواکار کاک ویلا از خواهدن بدای پرسکی کنکرت جنابه و بکم وقتی دو حشی دوده جاره کمین رخصنا و دو بجم پشت را بجی کدنی وقتیا حشته و سیه داویا ویده بو بجی کدنی چی بو گلو گور بیرو باوریا و پرچبونا کی بزاف کرد دادکده جوانا یک گرشه کی گله کی خورد بو چی بو سدمیوی در وی ولات بو در کتنا جکاده بو تاثیرا ین بیانه دست جدا هبو دست وردان جدا هبو چی بو سدم تنیا ایدئولوژیک وان تشتا بو گلو مرد کارا بو تشته ایزا بکه نه یک فاکتور تنه ترناکه دورا اما يعني بلغي نوان تشتاهنه مثلا بوليتبيرو يا بارتي تجارة مناقشه ناف اوكي لسر تثبيتا ديكتاتوريا عسكريه ميتنجهكار ياجي ديكتاتوريا فاشيست اوك نكريه قدخه نكريه يعني نويسا سرناف بوليتبيرو يا اوكي داويا مها 12 یا 1908 دا که عمر شتین هیا همون ریخسن پارتی را اوکریه یک تشکی خواستیه بودیه که یعنی از یک جوان بوم که من دو بیروده من کمیته مرکزی راجی رخنه خو نیزی 15 روپل فالا مشاند بو پولیتبرو دبیجه که یعنی دیتنه و دکاره هبه نا پارتی دا مناقشه بکن لی د سیاست پارتی دا دبه اون دیتنه پارتی اوک بکن اویا پرانیا کمیته مرکزی و اوک اوسا بقناعت من کادروین یعنی دو سه فاکتورین اوکیه یک هن اندامین کمیته مرکزی یا کل در به ولات بون د پیوندی خو یه نابنتویجی نخوادی تیرا خود تجربه بون دکاربون بن تاثیر آدارجی ببینن او فاکتور اکی بو فاکتور اکی اوکا فکری یعنی مناقشه ایدئولوژیک و سیاست روزانه یا پولیتیک تیرا خود نکاربون جاودو صافی بکن آسیسیاجی یعنی از آنم یعنی شامه چند جوین چه بونه که هم جاری هیزن روجرات نابین هم جاری هیزن نابنتویی جبوکو پارتی کارکری کردستان پرچه ببه یعنی حولدان آتنه کرن دستین در به هیا کیماسیا کادروین اوکی هنه سرکش پیشنگ کیپه هیا و به تجربتیا پیوندی نابنتویی ابرسه قناعت من و هم تشتي طبي شخصي جي هنا نكوتن انا دي او يعني امبيشن يعني هر تشتاتيه قدح تجابيه بلكي او تشتي شخصي بويا دلوبا داوي مثلا يك مثال يوصا كيه امبيشن يعني اندام الكوميته المركزيه للدربه ولات قلتناكو عثمان ايضا اندام الكوميته المركزيه جبوكو 2 سال داوي ناتيه جوينا جبوكو خو وكي براني اعلان بكن تشتي واني قناعت هم تشتي سوني بون تشتي اساسي وكي منغو كيمانيا كادرو يابو يك بتجربتي بو ودستين جدربيه اوكي بو نقطه اكيد داوي كك باران از خوازم بكم يعني ما دجمناتيه بارتي ديمقراطيك كردستان عراق نكريه يعني ما پیمانا 1975 من نرخاندیه راست یا جی غلط ویزیونا میا ملی ده بگو من تاثیر پیش 75 تاثیر فکر سوسیالیست هست که برجوازی یا جی چینن فئودال یا نی فئودال چه قصد کارم ملی بن اب مناقشه هبونه لی دجمناتیه کی تایبتی یا ما ج او کرا ج شخصارا
ji partiya ra taybetî tune bûye ez bixwe yani 19 saliya xwe de ez bûme endamê partiyê tu cara min ji rêveberên partiya me teşwîqek ku em rêxistinekî Kurdistana Başûr malbata berzaniya yan zanpşe em wek dijmin bibînin me ez bi xwe nebûme şahid ez bi xwe bi navê xwe xeber didim باشه evya divê ji bo yani kek İbrahim Gavadarê got yani dijminatî ya ew kê mesela heftê heşta yani meseleyekî pir pratik e yani gelek tişt li ser wê yekî hatine nivîsandin rahmetiyên Noşirvan Mustafa li ser me heştê û sistiya da yani broşûrekî 23 rûpelî jî nivîsand wê çaxê kek İbrahim jî dostekî pir nêzik ya Yekîtiyê Niştimanî Kurdistanê bû û dostaniya me bi Yekîtiya Niştimanî Kurdistan be ji hin peywendiyên rêxistinî carna sar bûye carna germ bûye lê bi Partî Demokratîk Kurdistanê ra jî peywendiyê me ya jî berdewamê kîp dedekade wexta xwe hatiye baştir bûye û ew jî îfadeya wê tiştê ye ku ne mesele dijminatî biye fikrê be hebûye ew fikir dikare îro jî wek gelet dikare bên nirxandin belkî ji bo min hinek xelet bû ji bo hevalekî din zêdetir gelet bû divê ew kê da jî zêde wext negirim باشه که بیلدن ez ê li ber dîsa ew kekî vîrgûlek deynim bênokek deynim û tamam lüve derebelin û ji bîr nekir ez hez dikim têbîniyê bînerên çarpar medya jî bigîjin ve û karê me divê mecbûr em ê bikin gelek mêvanê me dibêjin yek ji wana cekek Huseyn e bo we her yec derbas be neku bersîv bidin tenê hinda xwe bêlin dibên baran werxuya dike her du mêvanê te jê bersîva bînerên nadin gelo çima li hember cûtiya leşkerî nedan ber xwe nedan wekî berpirs ve pirs dikin divê evê da yên duyemîn kek İbrahimê bi cenabê we dûsa dixwazim dest pê bikim lê pirsên hatî kir bi wan dest pê bikim belê kekê dara carekî dinê pirsa xwe dubara dike ez bawer dikim jê ew nebiye dibê pirsa min ji kek İbrahim e li gorê wê têgihiştina mantiqê di bingeha rastiyê de nakokî heye ew şîrove ye ev nakokiya tu kes rexne li xwe negirt yani nagirin xwe bêyekî Kurt û Kemasiyê xwe bêje her tim yên de pêşberê xwe ya jî wekî PKK sûcdar kirin çiqa ralîsekî mirov tiştekî wisa bifikire ramanê xwe dernexîne pêş û tenyakî analîzekî li ser rêxistinekî dinê bike û sedemê wan teniya ew bibêjin dibe ew tiştekî realîst nin çima teniya bi xwe mikurnayîn ki ew sedemê têkçûna ew bi xwe nin yên pirsên dinê jî hemû ji temaşawana tên tamam dakika wana care bersi bikim dakika ere dibe pişre projeyê wan çi kerema xwe ew jî projeyê xwe bêjin siyasetmedar ya havan no kerem em li vira bi giştî tevgera Bakurê Kurdistanê münaqaşe dikin taybetî mesele ala rizgarî wexta intixazine münaqaşe bikin bernameke çekin ez werim bersiva bidim dema ku min ji ala rizgarî û rêxistinê din bas kir ji bo ku resmê tevgera Kurd derxin di salane em münaqaşe dikin ez ê pirsa yek bersiv nime di tevgera Kurda yek du nêrîn hene nêrînek ev e ku sedem teknîkî bûn ev sedemê teknîkî tevgera Kurd bi ser neket ez jî dibêjime na lawazbûyîn têkçûyîna tevgera Bakûra Kurdistanê em bas fan bikinî stratejîk e girêdayî meselê stratejîk e du elbette ki em ê jî îro da mêzekinî duh şirove bikinî em duh di nav vê meselê da bûn em îro çi dibînî duhir çawa şirove dikin ya jî em li wir bimînî ji bo vê ez dibêjime ku
Rasta dibe ki em ji îro da çi meze bikini. Ji bo ku tevgereka nû derkeve hole nerîne nû ji bo me pêwîstin. Vizyonekî nû pêwîst e, programekî nû pêwîst e, helwestekî nû pêwîst e. Meselekî din ez bi xwe jî xetixime nav bê vizyoniyê. Va ne eyb e. Ez jî bê vizyon bûm. Ez jî stratejîk netifikirîm. Ez jî pir texudiye tecrübe nebûm. Lê ez jî di nav Kurda da yek ji wan bûm ku di nav tevgera Kurda belkî di dereca dunya da bûm ya jî yekê da bûm. Yani ez nabêjime ku İbrahim Güçlü ji dervayî vî tiştiyê. Ez vê münaqeşe nakim. Ev tiştekî pir girîng e, dibe ku her kesek vî tiştî bizane. Dudu mesele gidin. Gav gav çünkü vakit heye. Dudu mesele gidin heye. Elbette ki ji bo ji vê derkeve en zêde İbrahim Güçlü hevildayê. Platforma Yekîtiya Alarizgarî ji bo vê ava bû. Hevgirtin Partî Demokratîk Kurdistan ji bo vê ava bû. Partî Kitlevî Demokratîk me ji bo vê ava kir. Partî Maf Azadiya Kurdistanê me ji bo vê ava kir. Hevan no. Ji dervayî vê projek min li Kurdistanê pêkanî ez naxwazim sînorê bibînim. Lê me ev problema nikarî çareser bikinî. Yani tu wir da ji aynı problem hebûn îro jê. Pêk em benî pirsa. Pêk. Hevan no me ji bona ku em şerê çekdarî vê rojê bikin me hevan neşandin başûra Kurdistanê. Ji bo amadekariya şerê çekdarî me heval şandin. Ji bo ku eger 12 îlonê nebiya ev qez heval qelebelik me nedişan. Çima 100 kes 200 kes biçevra 20 kes 15 kes diçûn ve digeriyan. Divê ku heval vê bizanin. Beriya 12 îlonê me bîriya bo vê çepê da. Meselê duyemîn ez zelal bikim gelek nivîsandiyê. Piştî 12 îlonê min û endamên komîtên ala rizgariyê heremî em geçtin wê qenatê ku li hemberî 12 îlonê dibe şer pêk bê. Lê ala rizgarî bi serê xwe nikare wî şerî bike. Du tişt hene. Qedera şer vê demê ûdege da taybetî jî dedekadê ve kuket karî bigariya. Ji bona wê piştî 12 îlonê me buha rêxistinara danistandin kir. Ama geçtin ve qenatê ku ev hevanla îro ji bo şerê çekdarî amade nene ya jî pêwîst nabîne ya jî rast nabîne. Ji bo wê me ne biryara şerê çekdarî negirt. Ha tu bibêjî ku ji îro da tu lê mêzekî ji min binêrî me dest pê bikira çi tibû? Elbette ki neticene din derti ketine meydanê ama ev neticena pir baş netibûn. Elbette ki me jî talibatê mezin tikarîn bikirina. Ji bo wê dibe va bezanîn me biryara şerê çekdarî nedaye. Me negotiye ala rizgarî piştî 12 îlonê şerê çekdarî bike. Yek ev du dîsa zelal bibêjin. Siyaseta me ya navnetewî şaş bû. Ji bo wê meselê Sovyetê de min dipirsên belê siyaseta me Sovyetê şaş bû. Siyaseta me Amerîka jî şaş bû. Siyaseta me Sovyetê vê demê mi çawa gotem realîze bikin? Mi got ki hevan no. Eger em dibêjinî ku Yekîtiya Sovyetê sistema sosyalîst îtifaka müttefîke bi hêzê wan ên Rojhilata Navîn ra em îtifaqê dostaniyê dikin divê ku ev têgehên di derbarê Yekîvekê de Rusya'da pêk tên dibênin rexne bêkirin têgehê tê kirin divê nebe. Ji bo vê dibe ku heval bî tiştî baş bizanin. Yani ji bo ku ez tiştek dibêjim li pişt vê disekinim. Mi got mesela duyemîn min gotibû ku siyaseta me pêwendiyê rêxistinê Kurdistanê dibe em realîze bikin. Çünkü me gotibû ku eger rêxistinekê bi devletekî kolonyalîst ve pêwendiyê wê hebe em wan ra danistandin nakin. Piştî tecrübe geştme vê qenatê ku
İşte guhartın dövür da bu. Problem dövür da bu nata guhartın. Mügot ki havalno tecrübe tiştek derketiye ki dünyaya tür rexistine ki rızgari khas be pişkiriye devletten nikar ali kari biken tecrübe başvura Kürdistan ecirmera tişteki nişan dede ki hatta tecrübe hazar nasud hafteye piyenca hafteyi serkeftine nişan dede ki pişkariya İran'a nebiya Amerika nebiya kazanç kırına otonomiye mümkün ne bu? Hafteye piyencada jubok İran'a pişkiriya Kürdan nekir, Amerika pişkiri nekir, jubur Kürt tek çun, Sovyet'e tek çun. Müdügo devek enver realize bikinip. Baya bana az bu çıt bejime. Yani bana nerine me hambuyina nerine me dertke meydanı. Yani emciye ki tüçünciye ki. Yani men nerin tamam em insane idealist buni. Hiç şıkamıtın neye. Dede kadeyi kip idealist bun, Riyazadi idealist bu, Kuk idealist bun, Edin idealist. Belki en kem idealist İbrahim Güçlü bu. Ama stratejik memmeşandını yaji jibo tevgeraka rızgari khaz em namede buni. Ya bir fikre ya tevgereke partiye ki avati ke ev seroke ve partiye hatta ve rojer tevgera Kürdistan'a ra alaka ve tüneye tişteki dini pir grineye mejiye me bakuriye Kürdistan'a da Kemalizm bir cibu bu. İdeolojik bu yine kastamı çiye elbette ki antikarın birbirini sosyalist. Sosyalizm akıjan sosyalizm. Ev pırsaki pır giringe elbette Kürdistan'a komünist bebin. Elbette ki liberal bebin. Elbette ki nasyonalist bebin. Jibo ve gelek carajını visan diye farka ideolojik bu yine nasyonalist deme sosyalist deme tüne bu. Problem ne ve ki emne sosyalist ne nasyonalist bunu tevger tekçu. Probleme ki dini giştiye. Demek ki evbe ekşi tabii ki ya naham vekili bir bejini ya naha bese kasa bunu şoreşe çekine demek edin ala rızgari ve fan bike edin kurde bakur demek em fan bikini bese rızavun bese kasa un nikazın vek bikin bese kasa av kasa ki 15 saata ne kabitin sere kas stratejik ne meşinin xudiye tecrübe ne bin büye şoreş nabe az ve dibejime az tişte gidin ne bejime ki az kasi suçlar nakme ya bavar bikekem insane serkeftini az gelek cara jiro da mezetikin dibejim ki ya ba ala rızgari çıka serkefti buye kip dede kade az gelek cara un naşopinne dinirsinme dibejime dede kader rekhisine ki pir mezin bu da hazaran endam evana bu Riyazadi ne rekhisine ki biçuk bu rızgari ala rızgari ne biçuk bu kuk ne biçuk bu le problem çi bu işte ha ve münakaşat kini jibo ki ev tişteken münakaşat kini jole rana bu ne tevgere ki nüçe nabe ya me hak para bakır işte diye kati diyare hiç bir hürmetiye nakme tev grubaki Kürtpervere efendim partiye kitlevi demokratik grubaki Kürtpervere bavar bike pak parti azadiye Kürdistan Kürtpervere ya parti sosyalist Kürdistan ya ji grup edin da problem tüneye le dve em bizani ki ve rexistine ve vizyone parastina duhu ya kültüra duhu ya dama şeresar az bu ve tıkazım gişti münakaşa bikim. Tabi sen mesela ala rızgariye avkat sıçtek begotin heye ve ser kipe begotin heye ki ya na mesela bir fikre ki insan ektibece ki Kürt bugün jibomun Kürtçiti bugün jibomun züle tüçedin serokatiye tevgerek edeci digre ev tevgera serkeftiye fakat ciyek bıçağı ya ji insana gidin gelek insan na rızgar yantı bejini gerek insana fedakarın bir salan hapis razana bak Kürdistan'a da tradisyona ka parastine çekirne maalesef Kürdi ne dizanin bu Kürdava tekliyametün ne bu jibo ve dama rızgari ala rızgari da rızgariye da müdgot ki havanlo ev ravşamme
mertebayı naka Kürdistan'ı buyun. Fakat be siyaset buyun, be felsefe buyun dedekadeji ve naka tevgereki milli giştiye tev Bakuriye Kürdistan'e ya jikuk debe ki em beni cemevdi. Eğer Rusa nebiya damak merzgar ya vakır berya ve eze biçim çımav kak Ömer be Necmettin Büyükkaya Ahmet Karlılar dostum. Necmettin ra elbette ki hazırlanmıştım. Fakat vek mantık komployu ne bu? Necmettin kak vildan rastı beje. Ama tabi tişte gidin mi bejim? Damakı veke loşivan av tiştana nibisandın min geleklere vekili gotiye ki berpirsereki endame komite merkezi Kemal Xoşnav jimra gotiye ki kak Ömer Çetin namaj meranıfsandiye az çuma malavana gotiye ki nen hakkariye em pişkiriya ve nikarin bikin eğer em pişkiriya ve bikin itibe şerre mevu pukevu kadepe em bir tiştin nakazın az euro mezer kejvera tişte ki bejim abanno tişte tarihine bebejim az mesela derbare kak Ömer de gerek nerine minene ama tişteki de minnettar bin kak Ömer Çetin şerre Parti Demokratik Kürdistan kip dedekade peşiye vigir eğer Ömer Çetin kipe dedekade da nebiya gelek insan edi kipe dedekade da tıkarin evşara vek bikin az bu kak vildan nabeme sarokatiye dibejime çünkü neticede sarokati dibe ama pişti demek ki az disa dibejime tevgara kipe lisar kadroya düyemin çebu çünkü rexistineki ideolojik vek ne bu ideolojik ne bu despeke jibok vek ne bu Ravşenbir ne bu fişra Ravşenbir'a ciddidir problem evet yani az bir rexistineki yaratı problem yaptığını euro bomun av rexistinle hamur rexistine mini ama euro rexistineki ava buna hiç yek tünü karib dede kadera mukayese ki vecme bipirse Tıtıkari paker dede kadera mukayese ki rızgari ala rızgari yara. Hak pare rızgari ala rızgari kuke riyazadira mukayese ki. Yaji Parti Sosyalisti Kürdistan. Ka karkare vana. Ka zarok handavane van. Ka memure van. Ka jine van. Ka melle vana. Tünnene. Jibo ve medeke ve demeda. Takara vakura Kürdistan. Yani jibo ve avanno. Tişte kastı bejimi. Probleme ki giştiye. Mesela az bu ko dakika ki işte gibi az bu bu kadinim ama gotuna davi bejim az aktiviste ve mesele ne havalno İbrahim Güçlü çıma bistüdü salberya ve hata Bakuriye Kürdistan'ı sebepçi bu çünkü İbrahim Güçlü strateji goartı bu vecme bepirse strateji atı goartın stratejiyi bere edin kadiyan jibo ve mi gotamlı kani peşe faşizme birini Medikari siyasete kadın bmeşa ama medikot ka mefşere çaktari bugün. Ya kudê ki em çava tıkarını lehemberi heft devleta Euro Amerikacı Avrupacı Suudi Arabistan Birleşik Arap Emirliği PKK rali kariyeti ke evni kare şerlemberi Türkiye bmeşine. Dibe kan vatıştana hamu şuro verkin probleme gazete be meve. Az bu ne xudiye vizyonum. Az bek siyaset medareki aktivistim. Be itaatkarın, az sivil itaatsızlık ettim eşinim. Tevgereme ne sivil itaatsızın, tevgereme statü parezin. Tabi kan peşiş ve halas. Hem statü pareziya fikri, hem statü pareziya çalaki, xabati, rexistini, ava bısarıkı tiştenü çetke. Başka keki İbrahim, mala tamam le em Carek edini ev temper pırse ev duazım Cenab-ı Hak. Yani o pırsana dakika ki avanno. Mesela bu rızgar ala rızgari programa geçekin ezbersin. Mesela kak bildan tişte go ezbersin. Raste. Dinabara meda fırkaki ideolojik tünne. Zaten rexistine kurda da pırtünne. Probleme gidineye. Dua projana çava bir cicitiki politikaçiye. İdeoloji avanno am havcadari yekitiyaka ideolojik jinani tıkari biveji ki pişti danzde ilone mugotiye ki rexistin yekitiya ideoloji neye yekitiya çalakiye eylem birliği jibo ve rastı beje farkamatı ne ama çalakiye damak haval çuna Avrupa İbrahim Güçlü beli li Suriye Şamema
be Saddam nama. Yaji İbrahim Güçlü damak havale mel Avrupa man 22 salınç bu ve hata Bakura Kurdistan'e. Be Saddam na. Yaji hafkırtın ti be Saddam baba nekir. DKP be Saddam baba nekir. Untuzanat kujan çartada DKP baba bu. Damakı PKK ve Krakurbu Serpiya yek alternatif DKP bu. Hiç insana ki galek gem insana Avrupacı dahil pişkiriya ve proje nekirin min pişkirikir. Ama mtizani ki o kadroa efendim tevgereki pır meziniye avabike. Nivise minene ta roja peşiye da. Le Kaki İbrahim Kaki İbrahim beguman xabatê cerabê ve jengên kadroyên Kurdistanê gere xabatê bana kesi bersive nadme problem ne ve ne parizme havcadari tune yani bu parizme ev az tiştekî nabin duvarê de lê tiştekî esasî heyê dibe derê de heger em bi xwe li xwe mikirneyên li Bakurê Kurdistanê sedemê tekşûnê bi zelalî û bi dilvekirî yen berpirsiyariya xwe têdabîn yani kes nabêjim lê berpirsiyarên rêxistinê derece yekemî da duwarê de berpirsiyarin sedemê tekşûnê cenabê we dest nîşan kir kekê bîdav dest nîşan kir hanîna ziman ji ber wê sedemê eger li xwe mikir hatin bak tiştekî bibêjin naz muhasabe ve tıkmet hasabe ve dedime bak az hasabe ve dedime bak av tiştekî pir giringe az hasabe vi tiştî dedime tego proje bak havanno ji bo rêxistina her rêxistina kera daqege gotina davî bêjin her alîkarî tikim fakat ji bar rêxistina tevgerekî nû dernakeve divê ku serê xwe ji bo tevgereka nû bêşîn tamam kekî İbrahim spas mala ta babe yen tiştin yen mühim ez dixwazim yen bîneran jî bînim evê sloganekî yen ala rizgarî hebû piştê cunta leşkerên yên faşîst meydan xwendina ala rizgarî heye ala rizgarî bi xwe dibêje rast e cuntayê faşîst yên dagirker hûn dixwazin Kurdistanê bikin Vietnam em amade ne hûn nekin Vietnam em ê bikin Vietnam yani davata darbeyê leşkerî pêşberî bi belavokê xwe ji rayekî şîr aşkere kiriye yani mesele derketina serçavan gotin zêde ne tu çi qasdikarî bikî hevanno me pir gotinê mezin gotiye me gotiye Bağdat Tahran Şam fark tune Peki İbrahim ve metodun ne bu? Ana bu cenab-ı Hak vecici kadar bize ki ne dervazı ki vildan dibim yani ne rast ev gotine bezet dikelet be hesabı bici beden dibe ve şey kek vildan kek vildan tujemmi diye bu ha alır kek vildan ha mesela ev desverdan yen dervacı me gerek aşkara henek işaret ker le aşkara ve betişi münakaşa ne ker yani çı de kipeda çı ala rızgarı da yenki yazıcı Parti Demokratik Kurdistan Kuk reneke da jî dikarin ew bêjin cidati ki yen stratejik ideolojik ya jî em bêjin rêxistinî tune bû lê dîsa jî bi dehan cara hate perçekirin û lawaz bû sedemê lawazbûna yen bi zava Bakurê Kurdistanê heta îro rojî bi rastî analizekî ser lêkolenekî ciddi heta îro çênebiye mesela kekî İbrahim cenabî behsa evet ki DKP ki DKP pişra rahmetê ke Şerefettin ji bo parlamentoyê çû teslîmê evê kir yên HDP'ye kir bu endamekî evê yani divê derê de ew tune misyoger guhartinekî esasî matalitekî nû tune ye yani bercewendî kes û kesetî dîsa dikeve pêşî evê gor ve gotinê xwe yani kerema xura piçik berhevda bînin şikestina sedemê şikestina ya jî perçebûna rêxistinên Bakurê Kurdistanê taybet de kipê da ya jî dadaqadê de em bêjin sedemê esasî gelo yên rêxistinê ye ya tiştekî dinê ya keseyatiyê xweperastî çi ye ya jî destverdanê derbayê Kekmara min gavadinê jî sê faktorê esasî min biborînê kekvîlan o rola ev ê dixwazim rola Sûriye Şamê bi taybetî yên
دستالاتاریه باسیه چیه دوی داره و چی دکارم بیجم yani من despeki de evkir yani se faktörün esasine do juan faktörün hundurine yani kemasiya kadroyen yani ne tane peşengen evki yani em jiyanda mı evki bun em kadroyen baş bun yani be helvesin xo em karibun tesiri li ser serokatiya xo bikin yani kemasi de endama da jiye ez usa baverdim do be tecrübetiya peyvendiyen navneteviye sesi müdahale derveye yani ez nabera haşte u dünya da migo yani carek ducar hin jiboko berya doze ilunu ez luan darabum vek komita Beyrûdê me xwe binav dikir hin peyvendiya da ez beşdar bûm ez zanim evana li gora tecrübeyê xwe dibêjim û dûre yani Arabî hîn bûbûm piştî doze ilûnê hevalên din wexta hatin de hin peyvendiya da sê çar peyvendiya da ez wekî tercüman çûme beşdar bûme niha yani hatta 1983 yani kes ne dina Filistiniya da ne li Sûriye yani Mam Celal dixwast haştê û dudo falan PKK parî der û dorayî firehtir bike peywendî ew bike lê wekî din na Filistiniya da yani ew qas zêde kes ciddî nedigirt yani hatta ji bo ku navê me kîp bû Partî Karkerî Kurdistan bû ez baş zanim ku kovarên hin lêxistinên Filistiniya beyanên apojiya jî belav nedikirin lê ew teklîfên ku ew birêxistin apojiya ji hemû rêxistina re cuda çûye yani werin em ji were ew xas pere bidin ew xas ew bidin herin eviya bikin yani yên ku ev tişt ji wan re wan cezib kiriye hene yani muhatabê wan yek bi yek şexs ez naxwazim yani ne li bir ne rast jî meriv wan peyvendiya loma fiîlî destê Sûriye destê Bulgaristan biriya seferatê warê Beyrût û Şamê destê Partî Komünîstê Iraq destê Partî Komünîstê Sûriye û destê Partî Demokratîk Kurdistana Iraq û Yekîtî Niştimanî Kurdistan li ser hêzên cuda yê Kurdistana Bakur de piştî heşteyî pir zêde bûne yek ji faktörê tayînker ku ev rêxistin di hundirê sê sala da ew bûne yani ji hev ketine wexta ji hev ketine jî bê moral bûne bê îmkanê wan kêmtir bûye kadroya wan kêmtir bûye û neticeyê van faktora teva jî qels bûne di vê çarşevê de dixwazim persîva tek Saîd Muxlis erdem bidim yani ji xwe yani me tu cara heta 1980 min ji yek berpirsiyarê kîpê nebihîstiye ku em ê wê tarîxê da bikaribin şerekî çekdarî birêve bibin ya jî me xwestibe em birêve bibin me hazirî kiriye stratejiya partiyê da şerê gelêrî li gora belkî kopya Vietnamê hatiye kirin vizyona me ya şerê çekdarî ew bû ku kadira hilbijê perwerde bikin mesela du hevalê me ku çûne rehmetê loma ez karim naviya wan bidim Vedat Aydın Harûn Efe yani her du jî kadrên serbêjing bûn çûn perwerde dîtin ku rojek ji roja wext bê ku êdî ev partî şerê çekdarî bike wê demê ev kadroyên ku wan perwerda dîtine bikaribin vê tiştê organize bikin stratejiya propagandayê ya jî taktîka propagandayê çek silahlı propaganda tiştekî ye stratejiya şerê gelerî tiştekî dine loma yani
سعید دبیجه نه ام نه آماده بون جو خود دیتنه که می اوساتونه بو همو او پرورده این او که از آنم 1976 حتی 8 یعنی 4 گروپ چونه پرورده بونه هاتن هر جاره 10-15 کس و وکی منگو جه همو آلیه جه حکاریه بگه حتی رحایه اندام این پارتیه جه جدا به خصوصیت جدا لی کادروین بجارته یا پارتی چونه پرورده دینه برای اویا اماره یا حاضریه کی بو نه کو وی چاخه وی تاریخی دا دوان شرطا دا دست به شرک چکتاری بکن ایما استراتژی که وساتونه بو نوها از بگرم سر مسئله که ببورن yani tiştekku kek İbrahim tamam hamu tevgeri evke Kürdistan'a bakura evke le ihtimalat mesela leser tegeha strateji vekeve nafikrin tegeha strateji çiye statükoju çiye de hişmendiya mı da de akıl من دا د زانیاری من دا استراتژی اوکو تو آرمانجا داوی یا گهشتنی داتینی پیشیا خواه اویا چیه ده پروگرام دا چوا هاتیه اوکی هاتیه ایفاده کرن لوما امنی کارن همو پارتیه همو گروبا تیخن ناف تورک و بیجن کو استراتژی تو نبو اگر روشا ایرو ام بنرخینن از لگل کک ابراهیمم بگمان yani partiyên yani jali hejmara endama jali dinamizma jali فرهبونا ريخستنين كو إيرو أكتوال لكردستان باكور أبيا باكو بسكة و يعني كان آليين جداء بدكة وحتى بارتيا كومونيستا كردستان أنا تبع أكبكن جاري حجم جاري أندامين هجمارة أنداما جاري تأثير على سرجباته وصانينه ليه دبي ام تبقري نتني بريخستنين كو ايرو اكتيفن بوان بحدود بكن وبنرخينن يعني يعني جواتا سيفيلجي لكردستان باكور و جبر كوشبريه وان صارين داوي كو بشري بككيبه بقناعتها من دولة كردستان باكور جاركي دن جنوبه جاري عسكري بداغر كر يعني باش دزانن يعني مرف كاربو بمها جگوند هر گوند کیدن جگوند هر گوند قوم کیدن جگوم کیاره قضايا کیدن راستي دو حب سه حب جندرمه نداتی به ایرو يعني كردستان جاري فيزيكي وجي پشتی شري پککه جاره کیدن جنوب جاري داگر جاري ترکیه و جاري عسکری به هاتیه هاتیه داگر کردن هاتیه اشغال کردن لوماجی روشا فیزیکی یا شرع چکداریجی جدایه یعنی حتی کو وقت ما براسي تنگ بو هما كره واخور هما توابك از مثلا دیتری خوی داوی يعني از نابجم کو يعني شر كردارا ناوكا يعني آبجه سياسة اوكو يعني شر بآوايكي بنافجينكي دم بردواما سياسة هي ابي اجبو امريكا جي اوسايا وجبو ريخستركي وكي جبو ملتكي ازاديه ملتكي تخوازا اوسايا لي شرطين بيا فيزيكي بربچاف كونكريت تشتكي دنا تو كينجي يعني تركيا و يونانيستان يعني هم سياسات تكلم شردكن يونانيستان جيزانا كينجي اوي دوي تبقى كردجي مثلا شري تشكتاريجي و برسندن شكل انخباط بويا وايف بنيرة لوما بقناعة من مثلا استراتيجي قالوا يعني كرد جبو بإرادة كي ملي نتوي
siyasi ya müşterek jibo لسر آخا خواه به ایراده خواه شکلی ویجی به ایراده کرده به دستراتار خواه به خود اداره بکه اویا به شرطی که کرد به خود بریار بدن اوتونومی ده به فدراسیون ده به دولت کی سر بخواه ده به استراتژی اوه متود انخباتی هر روش دکارم بین گوهراندن تنه اف امکان تکنیکی یا ای روژالی پیوندی یا چه قاس فرقاوی جه 40 سال بری هیا ام باش دزانن لو ما دوی ام تیگه ها باش بکار بینن جیه خدا بکار بینن ام ده معنا تیگه ها دا وقتا لحب بکن وی دمی ده دانستاندن خدا جی ام زیدتر دکارن لحب بکن یانا هر کس کاره کیماسی دیتن پر راحته yani ez karim ji tarixa însanekî sebebekî bibînim bêjim ku ev rêxistin kirî tiştekî nake ez karim ji cumleyekî ku serokê rêxistinekî wexta xwe da tiştekî gotiye ji wê derê netîceyekî derxim ku xwe dûr bixim lê wexta şûna wî ez hewl bidim ku hevûd û fam bikim mana bidim têgeha têgeha di mana xwe ya esasî da bikar bînim وی دمی زیدتر دکارم باش باکار بن و آنیکاریا هبودو بکم و او ایراده یا مشترک یا ملی کو بقاس آب و نان ملت کرد پیوسته ancak bu ya وی دکاره به آبا کرن گوتنا منا هری داوی وک جمله اکتنه بیجم از دوی قناعتا من اوکو yani tabiera Kürt Kürdistan'a Bakur yani kals buye zaafı nüvi hene de mesela stratejiya müşterek ya milli de be gabin pevist nain abetin le hişyariya milli ya Kürdistan'a Bakur ji sala 1908 پر زیدتره فرهتره ده وکی من گو دست پیکی دا من گو بیره خستنه تشتی کود که بسر کادروین سیاسی یا چه بسری خواه بن روناک بیر بن خودی مسلگه کی بن ده هر قادا جیانه دا یعنی دکتر ده قادا دکتر آده کارکر قادا کارکر آده اوقات آده خوندوان ده قادا او خواندوان دا مثلا yani دیوکت yani کمره خواندوان üniversite ya Diyarbakır به آیودو به ایودره او İstanbul'e rekabet dikir ایرو تفکر کی اوسا یا üniversite Kürdistan'ı tüneye maalesef tüneye lomad ve her kadar yani da hem siyasi hem mesleki hem civaki ve Kürt birleşsin ben و او اراده مشترک چه سوسیالیست به چه لیبرال به سوسیال دموکرات به محافظه‌کار به نتوپرست به ده استراتژی ملی یا کردستان باکور ده بکاربن هزین خواه بکنیک گلک سپاس باش سپاس که وی دامالا تا و بجون نرینی تا و بو وقت اندنا تجی از بری وگرم که ابراهیم گوتنه خوی داویجی بیجه جبوی تماشاوانا یک پرسه که من هیا نکی شخصیه بو جبکی که ابراهیم نه پیش من لوی دکم اوان پرسه داری اگر مجال چه جار کردنه یم به پرسه داری بکم پیش از جوازی پرس بکم که ابراهیم کرم دار به yani vaki alarızgarı megote ber prsiyari yek şuana sekesa yek. Tam deng nemin. Mugo jib ber prsiyariye alarızgarı yek Cenab-ı ve bu le alarızgarı le roşalat Kürdistan'ı o başarı Kürdistan'ı bici bu. Derfete mayine yen serokati alarızgarıcı kadro derece yekeminci yen militani bici peşverge bici le parça her du parça Kürdistan'ı rahattır bu. Ya je Rojava Kürdistan'ı Ali ku bin metingeriya ev da bu rejima Suriye da bu
otokontrola rejima Suriye zedetir bul vedere yani tevger bin kontrol çenedi ya nehni bu van henek çeçedi bu le her du parçaya daje azadi ki mezin hebu le Rojalat Kurdistan hem hatta bejen şaşhat bajarı Kurdistan pişte haşte deste heze peşmerge da bu le başırı Kurdistan'ı kat hebu navzen hebu tujara bu zeli hebu navzen hebu o gelek kaden eve bin parasına heze peşmerge da bu serokatiya alar zgari hersi ya jo kadro derece yekemin ev pırsış bu yan rexsene dinaje ekelvedere biji bu wanji der bazdı be le bu canabe wed beje ve çima beri xul başırı Kurdistan ya Rojalat Kurdistan elve derece becine bu ku ev imkanı derfete ve hebu bu parasına kadroya je bu evaje jber ki kadro derece yekemin prani ve derbazı evi bu beni xate bu dve demedil ve derede biji bu çima ve beri xuna da Rojalat Kurdistan'ı çima ve lvedere او که به هیزی خورال ویدره مایندن نبود و گذر خوی داوی و سپاسی خوجاری که دنی با جرابه باشه فرصت برسی بدم ام دربازی پرانی دربازی روجاوا کردستان نبونی روجاوا کردستان دا حواله ما ل یک چونه فلسطین لور دو قروب بون ل روجاوا کردستان حواله ما هجمار حواله ما 15 بون پرانی وانجی پشت دربازی باشولا کردستان بون peşiyeti bekan ve mesele bezalal bikini. Yani Kasulo Firani derbasi Rojava Kurdistan'e bu. Naçun Rojalata Kurdistan'e, Başure Kurdistan'e ava ne rastı. Hecmara'ya Jibona ve ki tabii ki nazı belge vesika nıkarım jvara nişan bedim ama tiştek belge vesika hatini çap kırın yani. Ki ha bu, çe ha bu. La Avrupa çatiye kırın. Rojalata Kurdistan'e ki çava bu ya ve ben bir şey ekmeyebilir. Peki İbrahim pırsamına temkire. Ama dakika gebejim. Ya dakika. Dünya. Pırs bersif şaşı pırs şaşı keki İbrahim. Pırsamın eve ne ku mugo prani havale derbazı ve deribe mugo derece yekemin hene kadro yen tegişi derece yekemin derbazı yen evi bu sürü bunu ve deri bu. Ezbeni. Eve demem havdı fam nakini. Havaltı becek. Bir dakika. Havaltı verecek ki bekam Rojalata Navinu Başura Kurdistan'a ne minni İbrahim Güçlü ne gotiye ya? Nana tüfemna ke İbrahim. Ama yani naha piştaçı bu ye. Pişta havale meki tu gotun kam Rojalata Kurdistan'a valaka habibirni ve Başura Kurdistan'a valaka habibirni derketine naatine Rojava Kurdistan'a çünkü Avrupa'ya hatın Rojava Kurdistan'a çünkü Avrupa'ya. Tıvırda tabii ki problemeye. Problem çiye? Ve deme megutiye ki her tişteki beyle havale kamil Rojalat'tan navim bir parezini. Mesela Rojkuveke neye? Hatta megutiye ki Suriye'nin penaberini ya Avrupa penaberin farz bir kamil Rojalata Kurdistan'a penaberin. Başına Kurdistan. Havano vat tiştek azte bejimi fam kırın. İro bilam jali gelek Kurda dağlar rızgari da ne fam kırın. Jibove ve iştana işe ciddine ev tiştana hamu baş hatına hesap kırın. Havala gotun ki emna minni. Ha, lüverme çi ders derxiz? Dersa ki me derxizti hay ama evci çi bu? Havala gotun ki kurtarılmış bölge teorisi edin Libo Bakura Kurdistan'a derbas nabe. Yani hatta şerh tarihi nabe. Beşek havale mev parastın. Riyakacı gor ve meşandı. İşbo ve hareket bir defa likide bu. Ha tebe beceki. Parastı mekhabı parastı hatta kim yemlürdü mani. Belki hem şaşmayedin tıkarılıyor bu manayı. Paşam disa bir yarık mebida. Bu gotak havanno edin dibeki em havale havak bakın. Çünkü tarihi havar ştav derbas bakın. Sala hazar nasud haştiyen nahanda mamcelal. Havanno Sala hazar nasıl haşti nanda mamcelal kak mesut kırbibin panaber. Tarih tişteki usevkü ya pardon haşti naha bu ne are usabu. Noşirvan çu Fransa'ya. Mamcelal de çu problema kak mesut mezin bu jubok kitle kaviya bu malbata kaviya bu ne tıkaz bıça İran eci. Tarih tişteki usevkü belki cimelur bir yer bir dakika em biçini.
tiştek ez dibêmî çi ye? Eger rizgarî lûrcî bima, xwe lûrcî biparasta, dikarî piştî demeke biparasta, ciyek bahata, ev bû, vira bû. Problem de burada divêk em vê mesele fam bikinî. Wexta ez vî tibîm kesî jî tawanbar nakme. Ama ji bo bûyer têne qisekirin ez dibêm bûyer wîsê. Yoksa wisa nebezê bê ya lütfen yani ez serokatiya tevgera Bakura Kurdistanê nas dikim. Ez xwe nas dikim. Ez kapasite xwe nas dikim. Ya ez nav Kurda da insanekî xwedekî bi kapasite bûm. Nav tevgera rizgarî ala rizgarî da insanekî bi kapasite bûm. Ama kapasite min ew qes bû. Eger tu vê şamîlî tevayî bikî, vaya ne sujdar kirine. Vaya rewşa me maalesef ev bû. Ha, îro çi dibe? Ez wera tiştek bêjim. Gotinekî sosyalîst hebû. Burjuvaziyê biçûk baruta wî qediya. Bak, ji bo ve min naşopîne min nivisandiye. Êdên şansê sinifa siyasî ya burjuvaziyê biçûk li Bakura Kurdistanê tevgerekî neteweyî ava bike, bibe alternatîv tünneye. Vaya nevê mane ku va partiyana aman ha tukaka. Hayır, ev partiyayı dikarin kar bikin. Ama barut dizanî mesele çi ye? İşe veke sınıfê siyasî qediyaye. Ev sınıfê siyasî êdên miyada xwe tijî kirî hebano. Ya sınıfê siyasî xwe nûjen bike, ya jî tiştekî din bibêjim, di başûrê Kurdê ez hemû li vê hêviyê bûm. Li vê hêviyê me. Bi başûrê Kurdistanê gavên mezin bên avêtin, li Bakûrê Kurdistanê jî tevgerekî arîstokrat ava bibe. Divê ku serê xwe ji bo wê bêşînim. Li başûra Kurdistanê tesadîf neye serkeftina wê. Mala Barzaniye ye, tevgera arîstokrat e, hebûna Yekîtîn İçtimânî Kurdistan Partî Demokratîk Kurdistanê. Ya jî eger Partî Demokratîk Kurdistanê îro İranê, îro hîn hebûna xwe diparêze, ev koka wê mehabatê ye. Bak ev tiştekî pir girîng e. Li başûra Kurdistanê efendim ciye ku Ömer Çetin nikaribe vekirî dibêjime. Ve demem cevdir vekirî qisebkî. Serokatiya kîpê DDK'de da eger Ömer Çetin nikaribe, kiribe, nikaribe be. Di rizgariyê da otorite hebûn. Bak ev tiştekî girîng e. Wana nikaribe efendim di Riya Azadî da insanê otorite hebûn. Kemal Burkay dizanî otorite ki çawaye. Ömer Çetin otorite çawa. Na ev kine. Tu yek jî dibêjî kirim. Yek jî ez daviyê tiştekî bibêjim. Ji bo vê tiştekî pir girîng ye. Sinifa siyasî ê ku îro divê xwe ji çav derbas bikin. Va tiştek ez dibêmî ji bo ez vana biçûk dibînim nîne. Na rêxistineka me mi gelek cara gotiye DDK'de hezaran insan organize dikir. Partiye me 25 kesa nikarne civînê da me gazîr seminera dikine nikarne organize bikin. 25 kesa cîkirine sandalye zahmet evanu. Ez di nav vê meselê da me. Her ro çalakiyê rêxistinê me ez bi tevayî di nav da me üstelik wisa ku him biçevra Hak Parti, hem biçe PAK'e, hem biçe PSK, hem biçe Parti Demokrat, em edin bunu hak parça. Fakat ji bo ve partiyana ji bo xwe rek dîtine. Karekî dikine, li mala xwe rûtine. Ev karekî dike, ev Kurtperver diçine mala wan. Dîsa yedin dike diçevra. Keko, vaya tiştekî girîng. Mesela David tiştekî bibêjim. Duhu, berya 12 îlonê nabera tevgera Kurda nakokiye ciddi hebûn. Dîsa jî ne hevce bû cuda bibin. Eger hûn nivîse ke Kemal Burkay ya Riya Azadî rizgarî DDK'de bikin. Îro rêxistinê me dibêjine ku ala farqa me tune
من روزه که ندیدیه که پارتیه کامد درباره پارتیه کدن دا رحنه کریه اونا نکار نبینه جمع هفته فقط ایمه مدگوت که دقیقه که تو ولیت را نبی کولونیالیست تو نبیجی شرح چکداری یا تو تبیجی که هم ترکیوی بینی تو تبیجی از فدراسیون هم دولت سرب خود تبیجینی وی تو گوست هم دولت یک کرتی تبیجینی ایرو پارتیه مه همو تشت و کفده تپاریزنه غروب هایی نکار نبینه جمع هفته جبوه ایروژی راسته غروب هایی ایده سلام و هبو سریع مزن بون بروشه که دا نتکالین اما ایرو سر پر نمزنه مو سریانیات کارن بروشه که دا خب بکنین سپاس gelek spas kim kekibran gelek spas kekib de malava avabe باور kim ye tamaşavan meji jibe sohbet ve münakaşe Suudi ki je hel girtine taniya ze dikarim yek teşekkürdine bejim li başûrê welatê me rast e ronaya çavê me yê destgirtî wê derê divê wekî çavê xwe biparêzin eger ji destê me hate lê ji bo parastina wê derêcê dibe li Bakurê Kurdistan û hemû parçekanê Kurdistanê jî bi zeba Kurd dibe li wê derê nava tevxebatê be di kadê da be heger tu kadê de nebe tu nikarî bînkî bidî wê derê jî Başûrê Kurdistanê jî Başûrê Kurdistanê ne tenê arîstokratê Kurd derfetên yên navnetewî jî bû sedemekî sereke berjewendiyên devletin ya emperyal şansiye burjuvaziye cüktüne unverici tiştek dernaka ve yen fakat suçlar nakil unverici tiştek dernaka ve Keki İbrahim bavar bike qasi ve insan bir hane Keki İbrahim de ben yen jarki kara Cumhuriyet Devleti'ne çima havala Avrupa ne asteve ma çıkriye ki havala Avrupa benjime raçı bikin amliverin Keki İbrahim Vekak bildan budyan hazaran insan hani bir hazaran Keki İbrahim demaki bunun Avrupa'yı bun em hemulu Kurdistan'ı bun mel Kurdistan'ı nabeme kuçmanal Kurdistan yani asteve nahavciye zaten az nabem cunnan nabejime kakbaran tebekam hafdır rastan bikini nabeme ku uçma min titegu ne goti hayır min havala Avrupa suçlar ne kırne Hayır, Lugotiyakır, Habala Avrupa, Fakir Avcıların tişteki zede bakın tüneye. Peki İbrahim, hava gotunu xalas kır ve davi hadi azap hatırda. Yani rastam Abdüşşuro var bakayım. Tişteki sana. La kilobakır tiştine. Habala Avrupa diye fama kare haber. Peki İbrahim, dema xalas bu. Ez ne hatırız bir bana da xazı da gotunu bize mapı bize ez gotunu hoş boy eva. Tabaşavarat veje. Üniversitede mi bir meraci ev bu ki yani Kekbaran yani usa xuya mesela Kurdistan'a Baku başur ev keki mühime yani burası noten xuda nivisandı bu yani mesela parasını piştgiriya Kurdistan'a başure yani tabiiyeta Kurdistan'a başure ez gelek spas dikim begman yani her tegehin kor liber hatına bikaranin حوجي بساعات مناقشة ووقت شيء أمزانا تنجل وما ترجيها من هرتم أوكو أم بكار من سر مجارك تايبت وقريدانا وين مجاري أو كرا أو بكن يعني زحمة بينجي صاري داوي بده تجاهن جدا ووقتها مرف وان تجاه جي وكهف فهمناك بيكمان باري زحمتي در كفن وقتی تری تشتاناکه جاره کدیم مالات آوا سپاس دکم جبو. بسیارم مهم برنامه کدن چکن و مسئله دوم بکنی. همو تکنیسیان و تماشاوان را گلک سلاو جکک ابراهیم راجی. ایوارا و شبا مینا خوش. گلک سپاس کک ویلدان کک ابراهیم مالا و هر دیو جوابا به تماشاوان عزیز. ام هاتن داویا برنامه که نو از هیویدارم برنامه بدلی و بو کورتو که ماسی ما دیهردان چه بج و پی واجه بشه و از دخوازن به وارده خوشبینی و خوبس برن خوشبینی و لباکور کردستان تکچونه که مخابن به داوی بردوام دکه لباکور کردستان هزی کردستانی گلک فرای و که هر دو هجان جی دست نشان کردن در فتح نها جهمود دمیزه دترم بری 12 ایلون جبر که یک بلاوا که بگیجی که بلکه یک حواله که ما
به یک بلاوه که 12 سال 15 سال daha da darzandın daha da girtin ve gele xatarete de razı olacak. Gündeki hatta gündeki bir saat hem de meşeyle naha bir یک gotre ki bir یک telekomünikasyon hem karım bir her dere Kurdistan'ı ev imkan ve mecal ki deseme daha ya be bizava Kurd ve ya bu kar bine. O ku kesi ki cidbi lepe evi xube neşere. Em jehevdu cudanın. Em jehevdu cudanın. Çava ki do bername ki keksira şevu لسر دوزه ایلونه چه کربو گوتنی که یه هجا یه دایکه هوون یه که کتبدین جا و یک تشکی گوته از قلبی گوتنیم هگر دبی ل دوزه ایلونه دی زندان آمده دا همور قصن گرتین آزادیه به هفدورا هول ندانا ل زندان آمده یا ام به روح درد کتن یا جی تکچونا بزاوا باکوری کردستانی بور ل زندان آمده به هفدا هولدان بسر کتن داگرکر هانین سرچوکا که از یک جوانا گرتی وی دمیم هانین سرچوکا و به غیرت خو گرتین آزادی جوی داری در کتن ای روزی باکر کردستان او در فتوه هیا هیوی دارم رقصن باکر کردستان اوی برای بکربم به هفدورا کارو خباتی خو بکن پارت آزادی کردستان جی دمی که نزدی کنگره هولدار بخینه و بانگاوی جی گلک بکری هیش بو kesin Serbukha, kesin Kurdistani da ko bu karabın nabavı hezida cip girin be abdurabi karabın mine. Tamaşavan hecabı mine xeyr xoşi da hatta barname ki dinê da her serkefti şad û baxtewar be mine. Demam ve xoş be. Spas. Selam eyvallah.